Êvara we xweş, bînerên Çarpel Medya û Peyv TV îro dîsa ez û hevkarê xwe Mamosta Ebdulbaqî bi di bernameya Rojeva Rojava de bi bûyerên nû û bi du mêvanên xwe hêja dîsa bi we re ne. Pêşî mêvanê min yekê jê Mehmûd Mihemed, siyasetmedar û her wiha mêvanê min ê duem Xoşnav Mûsa, ew jî siyasetmedar li ji Rojavayê Kurdistanê ne her du jî. Bûyerê me yê îşev bawer dikim gelekî giring in ku em ê şîroveya pêşeroja Rojavayê Kurdistanê bikin, rewşa wî yê niha bikin, behsa erdheja li Cindirês û Efrînê bikin û her wiha behsa danûstandinên navbeyna Kurda bi xwe ve behsa wan jî bikin bi bi rêzdar herdu mêvanê min birêz Mehmûd û birêz Xoşnav. Hûn herdu jî bi xêr hatine ser sera ser çava hatine. Spas nav xêrê de. Belê pêşiya ku em dest pê bikin ava demek ye ku ez ji ber astengiyên xwe taybet bi we re nebûm lê Hevkarê min Ebdulbaqî Huseynî ciyê me ewk nekir. Ez li ba we gelekî spasê wî dikim ku ku bi serê xwe bernameyê bi rê ve bir û her wiha li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê agahdarî û bûyerên wê demê bi we re şîrove kirine. Pêşiya ku em dîsa dest pê bikin, hûn dizanin îro 14 Adarê ku rêberê têkoşîna azadiya Kurdistanê rêzdar ya jî seroka Kurdistanê Mele Mistefa Berzanî ji dayik bû ku ava 120 sal berê ye. Em dizanin têkoşîna Mele Mistefa Berzanî bi herfê zêrîn di nav dîroka têkoşîna azadiya Kurdistanê de cî girtiye û hatiye nivîsandin. Ez bi navê xwe û bi navê hemî karmendên Çarpel Medya û Peyv TV'yê jî bi rêzekî û bi hurmetekî bêhempa wî bi bîr tînin. Bira di gora xwe de gor bihişt be û carek din em rêz û hurmetê xwe pêşkêşê wî dikin. Belê pêşiya ku em derbazê bernama xwe bin vîdeokî me heye li ser mijara em ê gudariya wî jî bikin û paşê em ê derbazê mijarê xwe bin lê pêşî dîsa jî em dibêjin bi tevlêbûna we bi têbiniyên we û bi bi şîrovê we elbet û bi pirsên we em ê dê dê bernama me dewlemendtir bibe û em niha lê binêrin ka vîdeo me de çi heye. Belê dubare ji mêvana re dibêjim hûn bi xêr hatine û birêz Ebdulbaqî eger bikarbî li ser jiyana wan ya ji bîbîografiya wan hinekî malûmata bidî bîneran dê gelek baş be kerem ke. Spas Kak Mêrza, êvar baş temaşevanên hêja. Bi navê Peyv TV û Çarpel Medya dîsa em xêratinê bo teva dikin û xêratinê mêvanên ezîz Mamoste Mehmûd Mihemed û her wekî dî hêja Xurşîd Can. Hûn her du bi xêr hatin. Em hêvîdar in îşev em şevek xweş li dar xin bi me û bi we û bi Kak Mêrza. Temaşevan hêja ez hinekî derbarî her du mêvanên ezîz ez ê tiştekî bêjim ka di jiyana xwe de çi kirinin bi kurtayî. û paş jî em ê dest bi programa xwe bikin. Mamoste Mehmûd Mihemed siyasetmedareke têkoşereke na xelkê me yê Kurdên Rojava ji mêj ve ev e zêdî 30-40 salî karê siyasî dike. Îro ro giyayê asta endamê komîta siyasî di Partiya Demokratî Yekîtî Kurd li Sûriya û ew nûnerê wê li Kurdistana Başûr îro ro ji 2005 heta ana. Karekî baş dişopîne berî ana ew endamê partiyan ji 68 heta 71 endamê Partiya Demokrata Pêşverû bû. Li vê dema dawî bû Partiya Yekîtî jê bêjin bi Erebî El Wehde. Xwendina wî heta sefa niha xwendî sala 1968 de tewa kiriye lê li hember wê jî baş guh dayî xwe di warê siyasî de di warê çandeyî de. Derbarê mamoste Xoşnav Mûsa dostê ezîz ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Xwendinê xwe yê sereke hemî li Qamişlo qedandiye, paş re çûye zanîngeha Helebê lîteratura zimanê Îngilîzî xwest bixwîne lê mixabin ji ber hinek sedemên aborî nikarîbû tewa bikirina. Paş re çûye li zanîngeha Furatê xwendina mafnasiyê an jî yuridîsk jêr bêjin xwendibû. Ew jî ji ber sedema şoreşa Sûrî nikarîbû berdewam bike. Ew bi xwe jî endamê Partiya Pêşverû Demokratî Pêşverû li Sûriya ji 1987 de endamekî çalak bû heta îro ro. 2014 ji ber sedema şoreşa Sûrî dev ji Sûriya berda û koçber bû hat welatê Holanda. Îro li welatê Holanda bi cih dibe. Bi xwe jî mirovekî ne be siyasetmedar e û çalakvan e, guh dide zimanê Kurdî, gelek postê xwe bi zimanê Kurdî dinivîsîne, ferhengek îro ro bi zimanê Kurdî Erebî di ber destê wî wê çap bike, her wekî dî jî gelek wergerandinên ji zimanê Holandî dike zimanê Kurdî. Ez bawerim ev bûn mamoste Xurşîd û mamoste Mehmûd derbarî jiyana we eger tiştekî zêde hebe hûn dixwazin lê zêde bikin ji temaşevanan re hûn karin bêjin. Weke tu nebijî zaten mamoste Mîrza wê programa xwe berdewam bike. Saet xweş bê û gavê berdewam bikin. Te zêde jî be. Te zêde jî be. Gelek spas mamoste em niha derbazê êdî derbazê mijarê xwe bibin. Mijara me ewilê donzdemîn sal vegera Serhildana Qamişlo dibêjin ku 12 Adarê 2004 da li di miqabeleyekî futbolê de ku dewlet li wê bi zanistî planekî ya jî kemînekî danîbû ku hinek tişta tevlî hev bike li wê di du tîmên ku navê tîma Cîhat û a Qamişlo û Fitwa a Dêrezorê di wî demî de radbe derê radbin derê ew ê digirin derê siha futbolê digirin û li wê gule ber teqînin ser xelqê 36 kesê me li wê şehîd dibin û gelek jî birîndar. Û piştî wî serhildanekî mezin li dij rejîma Sûriyê dest pê dike û ew serhildan dibe serhildanekî netewî ku êdî li bi hemî away li dij Sûriyê ye. Em ê na û 19 sal di navbeyna wî de derbas bû. Êdî em dikarin ji mêvanê xwe bipirsin hem behsa bûyerê Çiqas zanin çawa behsa bûyerê dikin û her wiha ji wî rojî heta niha wek serhildan ya jî wek berxwedan di navbeyra wî rojî û a îro çi peywendî hene ya jî meriv çiqasa dikare nêzîkî hev ke ya jî ji hev dûr bike. Ez hema yekser diçim ba Rêzdar Mehmûd Mihemed ku behsa bûyerê bike ji me re û her wiha ji aliyê siyasî ve ji wî rojî heta niha meriv dikare çiqasa muqayese bike rewşa ew roj û îro serhildana ew roj û berxwedana îro ya jî têkoşîna îro meriv çiqasa dikare muqayese bike. Destpêkê spas bo karbendên her du qenala Çarpel û Peyv TV ku dana vê derfetê bo me. Û bi xêratina mehvanê te û arîkarên stodyo jî tev de dikim. Bi rastî paş rûxandina Seddam Hisên û erêkirina federaliyê li Kurdistanê Iraqê, rejîma şofînî a Baas xwest derbeke pêşwext li Kurdên me yê Sûrî bidê û metirsiyê bixê dilê wana de. Katek hatibû danîn bo du yanên werzişî yana Fitûê a Dêrezorê û yana Cîhad a Kurd piraniyê wê Kurd in û pêkhatiyên dî ê Cezîrê ne. Di wî wextî de li pêşiya dergeh sekinî bûn, nedihiştin xelkên ne cemawer û ne endamên yaneyê ê cîha ê cîhad ne tiştekî bi xwe re derbas nakin lê berevajî vê ne rê vekirin ji ber ew yaneya fetûyê ji Dêrezorê hatî ew kevirê sika trênê xwe re anîbûn, kêr xwe re anîbûn, dar xwe re derbas kiribûn. Yanî pîlanek bû me got derbeke pêşwext çavtirsandinê ji miletê Kurd re bikin. Ji ber tev de em dizanin beşên Kurdistanê kûrbûnin ciyosiyasî ne ji hev dûr e. Eger li beşekî ji beşa mûmek pê dikeve miletên me li her sê beşê di Tirkiyeyê dilxweş dibin û kêfxweş dibin. Eger mûmek li şaxekî şaxê Kurdistanê vemirê miletê me li beşên dî Tirkiyeyê xemgîn dibe. Dît moralê Kurda bi serkeftina Iraqek îtîhadî federalî çêbû wê bandora wê na pozatîf ser doza Kurdî hebe û ser molalê Kurdan re hebe. Ev kar ehnê kir û dest pê kirin rismên ejdehakê çerxa bîstê Seddam Husên hildan û serokên Kurda bimirin ji wana re û bijî Serok Seddam. Ev bi rastî hişt manewiyatê miletê me yê Kurd tev de jî xemgîn bibin. Ev karê ne rawa tê kirin li ser saha beşekî ji Kurdistanê tên ew dijminê sereke ê ku Codîsayê derheqê miletê Kurd de kir ê 4500 gund wêran kiribûn ê bi hezara di Helebça de şehîd kirin ê bi hezara birîndar kiribûn bi rast hinekî gengejiya kete nav wana de ew ê Tirkiyê ketin ê fitûyê xwe amade kiribûn û ev pîlaneke rejîmê û ew ku weke bi berê jî anî ziman ku xelkê me bitirsênin dest pê kirin netîca encamê vê pevçûna çêbû sê xortên me ên Kurd can ji dest dan û miletê Qamişlo tev li dora yanê bûne hev heta muhafiz hat û çek jî li wan reşandin li wan reşandin û parastina yaneya cîhad kirin. Ev yeka hinê bû sebeba yekemîn ku miletê me ser û ber bi vên bûyerê hesihan û roja dawî paş yanî sêzdehê mehê raştine wa cenazê şehîda ew pak pakrewanê miletên me yê Kurd ew ê ku bin ronahî ji şevên me yê tar re birin bi rengekî aştiyane dîtin bi vî rengî ewana çavsorî kirine ewana çekê zindû derheqê miletê me de bi kar aniye û ew tevgera Kurdî û miletê Kurd civaka sivîl tev de raştine wa cenaze bi rengê aştiyane dixwazin her xakê bispêrin. Rabû destekên xwe û û acanê xwe li van din dest pê kirin baregehên dewletê û muesesetê wan xira kirin û peykelê Hafiz Esed wêran kirin. Ji ber vê yekê hemê careke dîtikê çek derheqê wa de anîn di encamê van serhildana de ew bûyerên çêbûn geha 36 şehîda cangoriya ê ku bihiştî ew ê bibin weke min got di bîra her kurdekî de xwedî wijdan û şeref wê bimênin zindû û sax ji ber ew in ê rêya azadiyê ji me re divekin. Ji ber vê yekê. Ew bûyer bû wek serhildanekê ji hemû bajar û bajarokên Kurdneşîn û li paytexta Şamê û li Helebê û li Ladqiyê alem derket li dijî vê rejîma tuxumxwar û sekinîn û xwepêşindan çêbûn ji hemû ji ji Indî werê heta nîke bigihê Efrînê û Cendêrsê li Şamê, li Helebê û li beşên Kurdistanê di wî wextî de bi rastî em wek şanda partiya me em heftê Adarê hatibûn ji bo beşdarî di çilrojiya şehîdên cejna Qurbanê yekê Şubatê ku 117 kes şehîd ketibûn û 200 kes birîndar bûbûn. Li Herêma Kurdistanê jî li Silêmaniyê, li Hewlêrê, li Şeqlawa durişmê xwepêşandan çêbûn li dijî van kiryarên xirab û durişma waya sereke digotin Kurdistan yek parçe ye û Qamişlo Helebçe ye. Bi rastî tîrêjên vê vê serhildanê ême bi rastî wek partî me navê bûyer bi nav aniya. Lê bû sedem ku miletê me tev de bi hemû rengê xwe, bi hemû partiyên xwe, bi hemû civaka xwe ya sivîl, bi hemû rewşenbîrê xwe bi erkê xwe rabûn û xwepêşindan li dijî vê rejîma kedxwe kirin. Ême bi rastî wek Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriya em hingî gelekî kêfxweş bûn piştî em Nîsanê vegerihan a encama wêna ehzabên Kurdî ser û ber bin navê tevayên partiyên Kurdî 11 partî bûn dihê berê û PYD li ser wana bi hevdû re komîte çêkirin û ji bo daneheva alîkariya ji bo birîndara, ji bo girtiya, ji bo kesên berevanî li ber wa de bikin. Yanî vê bûyerê bi va xwîna şehîda tevgera me giha hevdû. Xwezî ji xêra Xwedê re her tim me karîbana em astengiya ji xwe re bêxin, bêxin dersek û bêxin ibretek ku em pê bi yek helwestê bin. Ji ber di dîrokê de diyar e. Yanî armanca kedxwerên Kurd, dewletên dagirkerên Kurda ser her ew e ku Kurd tiştek ji wan re nebe. Ferq û cêwazî nakin nav filan partiyê yan filan çînê yan awa dîtekê. Ev yekanê gereke em bi xwe wek netewa Kurd em bêxin ders xwe re, em nakokiyên kesayetî û hizbayetî deyne bin mêzê de û hizra neteweyî bidin pêş. Mixabin sed mixabin em di hezarê sisêya de ne, ew ibreta ku çêbû çi eger ne bereya Kurdistanî hebûne, serhildanên Kurdistanî Başûr wê bi ser neketiba eger bereya Kurdistanî neyekbana. Eger ew nakokiyê di nav wa de û hizbayetî bibana. Êma qenaetê me ew lehza em tê de em dibînin em xweşbîr dikin ku dijminê me pîlana dikin her çar dijminê me berê nakokiyên wa dîrokî ne tarîxî ne yek yekî naxwaze lê wexta pirsa kurdî tê berê we teva jî dî civatên sê qolî û çar qolî gel Şamê gel Bexda gel Enqera gel Tehranê pîlan li dijî doza kurdî hatine hûnandin. Ji ber vê yekê hene gereke em ezmûnê jê wergirin, em îro ro em ji hemû rojê dîtirkê pêwîstiya me bi yekrwistiyê heye, bi yekrêziyê heye, ji ber firseteke zêrîn ji me re hatiye ku em vê firsetê ji destê xwe berdin, qenaetê min wê neviyên me yê tên wê naletên me ênin evê ku me xwe daya pêşengê miletê xwe. Belê Birêz Mehmûd gelek spas. Bi rastî te behsa gelek tişta kir divî li ser vî bûyerê û li ser rewşa wê çaxê û îro. Birêz Xoşnav her demekî ku li perçekî Kurdistanê geşbûnekî çêbûye, li perçên din dewletên dagirkerên Kurdistanê bi awakî zextekî datînin ser gelên wê perçeyê ku li wê jî geşbûnekî wisa rû nede ya jî pêşiya wî bigirin wek Birêz Mehmûd behs kir li Başûrê Kurdistanê 2003 de federalîzm hate îlankirin. Û 2004 da jî ew rejîma Sûriyê bi bûyerekî wisa ku her çawa mamoste behs kir xwest çavê xelqê bitirsîne pêşiya wî bigire û bi slogana ku ku pesna Seddam didana û û Seddam jî ji bo xwe wek serok pêş ew dikirin yanî Qet bira dilê we xweş nebe, em ê wî heyfî ji we bistînin, em ê we car din bin ew bikin, bira ew nebe û rabûn bûyerekî wisa pêk anîn. Cenabê te di wî demî de xort bû û li wê derê bû, li herêmê bû. Wek çavdêrî, wek hest û wekî şîrovekarekî siyasî niha tu çawa dikarî şîrove bikî? Belê, ji xwe di destpêkê de dilovanî ji bo hemû pakrewanên serhildana 12 Adarê û yên şoreşa Sûriyê yan yên azad û sersaxî ji bo malbatên şehîda û serkeftin ji bo hemû endamên Peyv TV û çarpela medyayê bo îro we em kirin mêvanê xwe. Bi rastî wê çaxê ji xwe ev du bûyerê herî girîng ê ku Rojavayê Kurdistanê çêbûn di va 20 sala de ez di nav de bûm. Yek ji wana jî ev bû a raperîna Qamişlo ya 12 Avdarê û a dijî şoreşa Sûriyê ya ku dest pê kir 15 Avdarê sala 2011. Di destpêkê ji ewila bûyer çêbû ez di nav de bûm heyanî ku bû raperîn. Ji xwe wê çaxê jî ez wek hekemê futbolê bûm di wê demê de. Bes tevî ew mubare me ne dihekimandin me ew nedikirin bes El mubarê ez hazir bûm bê çi çêbû yanî bi debit çawa çêbû hedes bûyer çawa çêbû. Ez karim hinekê şîrove bikim bi kurtî em berî go lîstik dest pê bike ji xwe ew taximê taximê fitiwê û di orta taximê fitiwê ê taximê cîhadê berî wêna li kolanê li kolanê Qamişlo ew slogan û dirişmên dihatin hildan ji alî alîgirên taximê fitiwê de û wek şihûd iyan hevalê me mamoste Mehmûd anî ser ziman bi kevirê reş li basikê ew rast e ji ber gelek şihûd iyan hebûn got dîtin wan ew alîgirê fitiwê li ew binya sikê ew cisrê got xel em lê derdiketin Newrozê Hevalê Mamoste Ebdulbaqî zane li wê dekê seyarê wan sekirîn li ew tirmizê xwe yê avê dagirtine kevir û paşla xwe û tûrik ma tûrikê xwe bixçikê xwe jî hemû xist kirine kevir û têne haziriya xwe kirine. Berê wê na jî di wek min got di kolanê Qamişlo de ew slogan hildidan li dijî simbolên Kurdan wek mîna birêz Serok Berzanî û Mam Celal û Abdullah Ocalan. Ew yek. Berî wê na jî hesasiyetek hebû di nav taximê cîhad û fitiwê dijberê de û di nav alîgirê cîhad û fitiwê de lê ew ew hesasiyeta ku hebû ji bo futbolê bû ne wek hesasiyet hesasiyetek ji bo netewî ya ji qewmî bû. Tedî di di ferîqê cîranê hevdû bil'adê û hinek hesasiyet futbol di nav hevrikî di nav wana de heye. Berî wê na jî rêveberiya taximê cîha dirince midîr mentîqa jê re dibêjin sibe em hêvîn hesab bikin ji ber ku mubarek gelek hesasiyeta wê na heye dikare bi alavên asayîşê bi pirbûn û hazir bikin wê gelekî baştir be. Ew jî bi cî nanîn. Gava ku alîgirê cîha jî derbas dibin ew asayîşê ber deriyê reîsî ji xwe wana teftîş nakin, wana kontrol jî nakin, bi kevir û şindiyan û kêr û ewê han derbas dibin. Bil'adê jî alîgirê ferîqê mêvan gava gotin ji xwe na di cîhad yarîgeha wê na yarîgeha wê di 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 muderecin. Muderecak li aliyê rojavayê û yek jî aliyê rojhilatê. A aliyê rojava ji xwe ew ji bo alîgirê ferîqa mêvan e û ê di ji bo aliyê na di cîhad. Vê carê cara yekem e ku di dîroka futbola cîhad ku ew alîgirê cîhad tên dirin li mudereca aliyê rojhilat rûdinê. Li wê dekê rûdinê û li wê dekê hîn berê gombara dest pê dike hînakê lîstikvan xwe germ dikin ew derê hanê dest pê kirin bi sloganê istifzazî. Wek ana min got dîsa ke ew slogan li dijî li dijî simbolên miletê Kurd û derê hanê ew kesin nejatperest bûn. Ew jî bêguman di nerîna min rejîma Esed dixwest gelacikê bike di nav pêkhatiyên herêmê de nemaze di nav pêkhatiyê Ereb û û Kurd de. Wek hevalê Mehmûd anî ser ziman rast e ew statûya Kurdî gol 2003 de û hilweşandina rejîma Saddam Husên a Be'es li Iraqê. Li van kesê hanî gelekî nexweş hat û digotin îhtîmal heye tiştek wa li cem me jî çêbi, ew pê kirin. Lê ew kevir ewilî kevir avêtin ew alîgirê cîhat, alî feqîra alîgirê cîhat ama destê wana vala ye bê tişteke. Wana ji kevirê wan li wan vegerandin, vicek çêbû, êrîş êrîşkirin hat kirin, cemhûr jî gelek bû bi girsayî bû, heme bi ser hevdû diketin, gava bi ser hevdû ketin ew zarok di bin piya diman, di bin niga diman. Zarokek di do jiyana xwe ji dest dan û ew toqa kesk toqa kesk li dora melebê ye, ew toqa han jî keşk ji kes milet heme bi ser diket. Di wir de wê çaxê ew programek hebû birnamicek di radya Sûrî derdiket ji cêr digot Erdun el Xedra. Ew wê çaxê ew rojnamevanekî erebî Xelîl Aqtînî bû xwedê bi şaş neke li Hesekê li ser radyo ragihand got di nav alîgirê cîhad de taximê cîhad û alîgirê taximê fitiwê de pirsgirêk çêbû şer çêbû di encamê de sê zarok hatine kuştin. Gava got sê zarok hatine kuştin bû ducek di nav Qamişlo de te dî ji xwe miletê me pirê wê gelek li radyo guhdarî dikin û gelek zarokê wan jî dihatin yanî her yekî texmîn dikir digot zarokê min ew ê di nav nika de çûye milet bi girsayî gelek hat. Gava got hat midîr mintîqa bi xwe û alavê xwe ve nikarîbû rewşê kontrol bike rabû gazî kir parêzgehê Hesekê. Parêzgeh parêzgehê Hesekê jî hat ji bedêla ku ku wede bihedihîne ew bike derê han bike ew bi texmîna wî nate dî ji xwe eqliya wan a ava rejîmê qirêj ew e. Rahişt min nedî bi xwe bes gotin ku bi demaça xwe bi demaça wî nav xwe fîşeka ewil ji demaça wî derketiye wî naberdayê. Di wir de em derketin ji dervî melebê em man ser ew Kolanek riya siyahî heye rastî mala Gazî Biro em li wê de kêbûn. Li kêleka min şixulê 20 gava xortek derbek li piyê wî naket. Seyarek Nîsan spî hebû a bavê ciwan xorta ew ew esafî nexweşxana a ferman kir ji ber nêzîkî me bû û gelek birîndar di wê roja ewil di çêbûn û şeş şehîd ketin. Yani miletê me wê rojê dikare ji Qamişlo giştî Qamişlo raneza. Qamişlo ma şiyar hetanî nîvê şevê berê sibê min çawa îca sibe man em wa şehîdê xwe şeş hebê goketine em wana çawa oxir bikin bi merasîmekê. Li ber camiya Qasimo milet bi girsayî bawer bike dikare bêje kes li Qamişlo nema. Ew şî bû heves û rakê bû raperîn. Yani bi zarok, biçûk, xityar, kalemêr zêdî 150 200 hezar insan hemû derkete. Ax bavê te jî nedigat erdê. Ew me dixwest em bi rastî bêtir tiştê ku gilwana nexweş hat ew termê şehîda bi ala Kurdistanê hatibû pêçan gotin divê hûn vê alê jêkin me jî wek xort derê hanê qebûl nekir dîsakê gule hatin barandin û di roja di dua de jî dor 29 şehîda çêbû û di 15 mehê û 16 mehê li Efrînê jî dora pênc şehîda ket. Miletê me hemû rabû ser piya ji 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 Dêrika Hemko bigire Efrîn, Kuban, Serêkaniyê, Dêrik hetanîkê beşek ji Ewropa jî rabû ji li dijî ev sitem û zorahanê. Ji xwe ev berê yanî îhtîqanek nerîna min de li cem miletê Kurd hebû wek sitem û zora ku bi dehê sala li miletê Kurd hate kirin ji erebkirina herêma mintîqê ji ew nasnama miletê Kurd salê şêstî digot ji we hat kişandin bi sedhezara berdana karmendên Kurd ji wezîfeya yanî berê ew wek îhtîqanek ew li ba miletê Kurd hebû lê îca evaya jî hat milet miletê Kurd bi rastî jî amade bû hazir bû ewil destpêkê dipûyer bû dîsakê piştre bû raperîn ev raperîna got çêbû bi rastî dûrî partiyê Kurdî bû dûrî ehzabê Kurdî bû lê ehzabê Kurdî bi rolekê rabûn dixwestin wê çaxê wext wek dibêje tehdîe bikin nehêlin go go rewş bêtir bi pêş ve here ji ber zanîbûn bê ev rejîmaya çi rejîmek qirêjî gemarê wê li xaset ekber dîsa ke miletê Kurd bû wê gelek bace û derîbe û gelek eziyet wê bigiya me me xwest xilala di sê roja de gi meselê hinekî tehdîe bikin. Gelekî spas. Mamosta Elbaqî tiştekî ku tu bêjî? Belê wala gelek tişt hene. Ne ez bawer dikim Xoşnav gelek detay çû navê hûrgiliyê gelekî baş anî ziman û behsa bûyerê kir û ez bawer dikim bînerê men Bakurê Kurdistanê ku baş tê gihîştin ku ka ew bûyer çawa pêk hatiye. Belê kerem ke tu jî têbiniyê xwe bêjî. Belê çend xal hene her du hevalan bi rastî saeta we xweş gelek tiştên gote hûrbînî li ser vê bûyera mezin dan xuyakirin lê belê ez karim bêjim yani ew têkoşîna. Tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji wî rengê xwe yê aştiyane derket. Dema milet pêdariya xwe da xuyakirin û li dijî diktatorekî mezin ku 35 sal emrê wê temenê wê bi bi agir û hesin milet diçewsand, wê demê yanî ew ew heykeliya wî wî wê diktatoriyê hat herifandin û bi taybet dema ku Putin Hafz el-Esed bavê wî serokî û birayê wî hat herifandin li Amûdê û li Qamişlo. Yani ev tiştekî gelekî mezin bû, pêdariyek mezin bû. Wek heval li Xweşnav got tiştekî hêja yani ew milletê me ewa çend sal ji ji 50 1950 heta 2004 dihat çewsandin, zimanê wî qedexe bû, gelek insan bê nasname bûn. Her wekî dî jî Miletê Kurd ew firsa xwe nedî di jiyanê de wek netew. Yanî ew siyaseta Hafz el-Esed di sîh salî de û piştre kurê wî di çar salê pêşî de yanî siyaseta gelekî çewsand miletê Kurd çewsand. Ji ber vî hawî miletê Kurd jî firsendek dît. Yanî dema ku dît ew dîmena siyasî li Bexdê çawa Saddam Husên hat herifandin û çawa kek Mesûd hat ser dîmenê Wekî dijî Mam Celal Talebanî ew piştevaniyek ji xwe re dît û dît ku ew Amerîka hatiye herêmê kare gelek dîktatora jî biherifîne. Saddam Husên çû kare were Beşar jî rake. Ji ber ew lo wa texmîn dikir miletê me yê Kurd û digot jî heger Beşar çendî te'dê wek rejîma Sûriye çendî te'dê li miletê Kurd bike wê nikaribe gelek bike ji ber piştevaniyek me îro çêbûyî li Başûrê Kurdistan. Yanî ew hewldan hebû. A dua ragihandin ragihandin dema ku ev helperîn çêbû miletê Sûrî tişt tiştekî nû nas kir nû miletek netewek dî heyî navê Kurd e miletekî mafê wî hatî çewsandin doza heqekî xwe dike erê em wek Ereb em li wa nerîn in wek ew jî Erebin an jî wetendaşên vî welatî ne lê belê netewek serbixwe nin, doza mafê xwe dikin, tiştin wa henin, taybetmendiyek wa heye divê ew bigihê wa. Ji bilî wilo ev raperîn tiştekî balkêş da xuyakirin. Ew em bêjin balyozxaneyên Şamê dema ku ev bûyer çêbû taban hewldanek me hebû em kesên revendên Kurd ji dervî welat me gelek têkilî bi balyozxaneyê kir, balyozxaneyê welatê ku em lê bûn Me got ka li Şamê binerin, li Qamişlo binerin, miletê me tê kuştin. Bi rastî jî wa jî guh guhdanek baş kirin. Yanî me bi xwe li vir li vir li vir me li vir me jî li Şamê kir. Me got miletê me li Qamişlo tê kuştin. Em hêvîdar in hûn vê meselê bişopînin, hûn karibin hûn nehêlin ev rejîm miletê me gelka bikujî yanî. Û bawer be tiştekî wiha çêbû wekî dî jî gelek çûn Qamişlo dîtin ser xakê miletek li vir heye netewa Kurd e herêmê wî henin hatiye mehrûmkirin ji mafê xwe yê netewî yani ev hilperîn gelek ders dan ders dan xelkên Sûrî ders dan xelkên herêmê dan welatên Ewropî miletek heye erê me digot Kurd hene li Sûrî lê belê wa nizanîbû çendî hejmara wa mezin e çendî hatin çewsandin çendî hikûmeta hikûmetên Sûrî dema Hafez el-Esed be û paşre bi kurê wî çendî ev millet diçewsand. Yani hemî ev nizanîbûn vê helperînê ev nerîn hat hat xuyakirin. Di rola partiyên me, rola partiyên me her du hevala canî ziman. Ez dikarim bêjim yani ew bi xwe helperîn ji millet hat derxistin. Doh jî min gotina got li ser kanalekê dî. Yani ew hestê netewî li cem millet xurttir ji partîzan e. Partîzan hinek hesabê xwe dî diplomasî dikin, nikarin hemî tiştî bêjin, lê millet serbest e, kare hemî tiştî bêje. û dema ku ev her du pûtên Hafz el Esed û kurê Bas el Esed herifandin, wa dizanîbûn çi mana wê ye. Yani yek diktatorek bi ew qasî sal xwe çek dike û şofênî ye û karibe ev millet li hemberî wê derkeve tiştekî gelekî balkêş bû. Bi tiştê kirêt got çêbû li herêma me ya Cizîrê bi taybet. Ez nizam li herêmê dî çendî ew jî çêbû. Ev xelkê me digotin biraderê me nin. Yani wek Ereban, wek Kristiyana yê got hundirê Qamişlo de mixabin wa xwe bi aliyê rejîmê girt. Wek ku Hedo Hevala jî got, demek planek hebû, planek hebû ji aliyê rejîmê ku va Kurda çavê wa bişkînin, ew jî nerînekê nenerin, nû çawa federalî federalîzm li Kurdistana Başûr çêbibe, em qebûl nakin ku li vir jî çêbibe. Lê tiştê hat holê. Kek Mesûd Berzanî îtîsal bi Amerîkanar kir û şandek şand Qamişlo. Wê demê birayê Beşar el Esed Mahir el Esed hat Qamişlo jî, metara Qamişlo bi firogeha Qamişlo. Ew ditirsiyan got ew rejîma wa jî biherife. Lê Amerîkana ji war got got na yani ev em nehatin li vê herêmê rejîma we jî biherifînin. Lê belê we te'del miletê Kurd kir li vir, miletê Kurd jî berxwedana xwe kir û miletê Kurd ma dozek wî heye, mafê wî netewî divê pêk were. Bes hûn dilê xwe têxin cî de em nehatine ku rejîma Beşar el Esed biherifînin. Bi wê demê bi vê gotinê hinekî rejîm yanî ew kuştina zêde nekir. Ji ber ew yanî di dîroka malbata Hafız el Esed û Beşar el Esed hertim kuştin heye. Yani tê bîra me di 80 de çawa bavê wî exwanên mislimîn jê biraderê misilmanan bi hezara kuşt li bajarê Hemayê û Humsê. Ew ditirsiya Kek Mesûd Berzanî ditirsiya ku ew rejîm dîsa wilo bi serê Kurda jî bike. Li dema ku şanda Amerîkî şand Qamişlo ev mesele hinkî rawestiya. Partiyê me gerek sûdeyek gelek mezin ji vê bikirina. Kek Mehmûd tiştekî got ku partî giya bûn hev. Baş bû bes ew platforma Kurdî ku çêbûbûna di wê demê bi rengekî xurtir karibû heta doz li rejîmê bikirina û doza mafê xwe yê netewî dê bikirina we te'del miletê me Kurd kiriye gerek em vê mesela çareserkirina kêşa Kurdî li Sûriyê em çareser bikin. Her wekî dî jî têkiliyên wa yê diplomasî bi wa balyozxaneyê li Şamê gerek xurttir bana. Yanî ji wê demê ji 2004 heta ana gerek xurttir bana, gerek karîbûn baştir xwe ave bikirina wek tevgera siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Wala eger eger derfet eger derfet hebe ez karim deqekê bes tiştek besît zêde bikim. Dengê te girtiyê kek Mêrza, dengê xwe vek. Belê eger dirêj nebe kerem ke fermo. Na bes ew ji bo encamên yani ev serhildana 12 avdarê tiştê go bi xwe anî yani cara cara yekemê di dîroka Sûriyeyê de cara yekemê go Peykerê Hafiz Esed û kurê wî na di nav nika de diçûtê. Cara yekem e ku milet wek miletê Kurd di Sûriyeyê de me got ew dîwar û qeyda zincîrê tirsê dişkenîne. Cara yekem ku miletê Kurd bi vî şêweyê hanê dibî yek û bi û diyar e ku tim jî ez ez tim jî doza wê nadikim ji ber yekbûna miletê Kurd bi rastî jî Ti hêz di cîhanê de nikar wêna biherifîne û û bîne xwarê. Ji bo ew hinek êgog alîkar nedikirin wele mamoste Ebdilbaqî ew Doktor Furat Meqdesî hebû yanî wek ew yanî gelek birîndar yek wijdan in bêje gelek birîndarê me Kurd bi rastî dilcem xwe di malê de derman dikirin û hinek êlên Ereba jî hebûn ew jî qebûl nekirin yanî nîzam dixwest çeka ew li wana tewzî bike bide wana çeka bide wana yanî civînek êlê Ereba li gundê Çirmiz çêbû li piştî Dibanayê belkî hevalê Mehmûd wana û hevalê Ebdibaqî nas bi îtîbar ê herê mentîqê ne ew jî civînek berfireh çêbû ji bo wilo yanî bil icma bi biryar standin gotin em nekevin vê hevrikiya hanê di nav nebin em nebin terefek cîhetek wê baştir bi ji ber bera hikûmet ew vê meseleyê çareser bike wê baştir bi nebe Kurd û Ereb bi hev re. Belê gelekî spas. Spas. Tiştek din me mamoste. Erê kek Sedîq dibêje yani rast xebera kek ev li baliba hebûn ke xoşnav. Yani millet li baliba rast. Dostê Kurda hebin ji filaha û Ereba lê belê piranî. Yani belke mesela ew eşîra tay بێناموسا یعنی العفو ما ڕاستە دەست خۆ خستن و دژی کوردا دەرکەتن وایە کەک سەدیق شەرنەخیژی لەبەر بێژێ دەبێ عەرەبێ هەرێمێ گەلک مال و مەودانن خەلکێ کورد هەباندن دکانکردن يعني جواوي انه خلاص با كرد تنب بن لبر حمي مال و موداني كرداجي قرب جواره بله فرمو ماموستا Belê gelek spas em êdî ji vî mijarî derbas bin tam 40 deqê me girt. Eja ka mijarê xwe çiqasa dikarim biaxivin em ana ez ketime ew kê wî em werin ew xwe nû belê bi kurtî na me ev mijara niha ê duduya gelekî muhîm e û giring e û dirêj e jî dibe em bi taybetî li ser wî biaxivin çend bername bû ku me dixwest em li ser biaxivin me nekarî anha dora wî ye. Belê 12 sal bi ser şoreşa Sûriyê ve derbas bû. Û ku meriv şoreşa Sûriyê ji 12 salî şîrove bike, gelo pêşeroja îro tê çawa be? Di nav wî şîroveyê de meriv pêşerojekî çawa dibîne ya jî pêşerojekî çawa dê derkeve? Ez hûn her du jî birêz siyasetmedar in, wek siyasetmedarên Kurd hûn pêşerojê li gor eger şîrove bikî vî 12 salî pêşerojê çawa dibînin? Ez têm ba birêz Mehmûd. Belê, ez têm ba birêz Mehmûd ka ew bi xwe çi dibêje? Yani em ê em pêşeroja me dê çawa be ya jî pêşeroja Sûriyê bi giştî çawa? Çimkî gelek tişt hene, gelek bûyer hene ku meriv em ê di nav de behsa wan jî bikin. Kerem ke fermo. Spas careke dî dana vê derfetê. Bi rast yanî destpêkê destpêkê wexta çêbû şoreş bû. Her şeş mehê ewil dikarê bêje şoreş bû. Lê ew şoreş ji xwediyê wê hat dizî û biryara tevgera Kurdî hingî tev da. Em miletê em partiyên Kurdî û miletê Kurd ji hemû cemserên opozisyonê vekişin û memesek Kurdî çê bikin û em berevanî berdoza netewa Kurdî di Sûriya de bikin. Lê çawa pîlan di duwazdehê Adarê de derheqê miletê me de hat kirin û derbeke pêşwext lê dan, wilo jî ew pîlan hate çêkirin û ew şoreş ji xwediyê wê hate dizîn çi di rêya Ixwan Muslimîna re çi ji van Îslam kesên tundrew ê di zîndana de di hepsê de bûn rejîma Beşar el-Esed ew ji hepsa berdan û dest pê kirin çekdariya şoreşê û hingî jî rêkewtinek di navberî tevgera Kurdî û opozisyonê de çêbû û herêmên me bera dûr bin ji çekdariyê lê bibin cih ji ew kesên ku me opozisyona ku li dijî diktatorê Beşar el-Esed diktatoriyeta wî ji welatê bajarên hundir û baz bidin bila werin li nav me de bimênin û dest pê kirin ew xelkê xwe çekdar kirin û evana armancek bû weke tu bêjê semyanekî gelekî bi nerx dana nîzamê ji ew şoreşa aştiyana û xeletiya ewil a ku tevgera Kurdî ketiyê de wexta xwepêşindan ji mizgefta derçû. Gerek bera hingî tevgera Kurdî bizaniyana inu pîlanin derheqê miletê min de têne kirin û îslam siyasî tu roje ji roja erê nake mafê netewa Kurdî wekeviyê nake. Ême em bi bêhtir ji carekê bi serokê ew kata Ixwan Muslimîn Elî Sedr el Beyanûnê de em rûniştin ku gelî bira êma armanca me ya sereke rûxandina Beşar el Esed e û piştî rûxandina wî di berlemanê tê de em ê doza wan munaqişe kin. Me jê re got wî wextî ez serokê xwecihiya Herêma Kurdistanê bûm mecal bi min re bû min got Cenab-ı Şêx çi ev dewletên ku têkilin şerîkê şerîkatiya Kurd û Ereba ya çi guhartin tê de çêbûne qadirma ewil sêlma ewil ji eyê guhartin re Kurd bûn lê piştî cê xwe girtina ê ku zirar jê de dîtina Kurd in. Ême gereke aniha em bigihin rêkewtinê hinek madde li ser destûrê re bin û mafê netewa Kurdî wexta werê di berlemanê tê de weke niha diyar li ber çavê me nabê. Êma ez dîsa dibêjim biryara tevgera Kurdî gelekî rast bû lê mixabin em pê pabend nebûn wexta ku em xwe kes hinek ji me mane di Meclis Wetenî Sûrî de hinekî ji me berê xwe dane Tirkiya hineka berê xwe dane cihet nedî Tirkê evana bû ew encamê ku me dixwest pêk bênin ro bi ro diherifîn. Paşa roja Sûriya bi qenaetê min netîca karê tê kirin ew dûber dûberiya di navberî enekese û peyanekê de evana roj bi roj ew tiştên me zeîf û lewaz dike. Û em bi rastî gereke êma wek tevgera Kurdî Sûrî ser û ber em nakokiyê xwe deynin bin mêzê de û bibin vê kelûtê û hemû hemû miletê me ser û ber bibin şirîkê vê rêveberiyê û rewşenbîrê xwe ve bi partiyên xwe ve û tev dewerê rêveberiyê bimeşênin belkî em karibin hinekî mekasibê xwe biparêzin. Lê bi rengê aniha ê min wek kesek û bi rastî dîroka min a di nav vê mizûrkirina siyasetê de gelekî dirêj e jî ez reşbîn im ji dahatuwa miletê me yê Kurd di Sûriya de. Gereke em ti cara û hema nefroşine miletê xwe û em wek heyî bêjin. Milet tevgera me û Kurdî Sûrî ê ku aniha nav hev de nakokiyê dikin biryarê wa ji dervey sînor in. Ne biryarê wa ne bercewendê netewa Kurdî li Sûriya ne. Ji ber vê yeke hinê ez reşbînim û edbînim gereke em biryarên me ji hundirê sînorê Sûrî de bin, tevgera me û Kurdî kongirek neteweyî Kurdî li dar bixe û ji wê kongirî komîtek werê destnîşankirin navê bê lê vegera siyasî çi navî lê dikin ba bikin lê ew heta îro qenaetê me wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya biryara navneteweyî nîne ku dewletek Kurdî çê bike. Ji ber 2017 ezmûnekî gelekî balkêş li ser beşekî ji Kurdistanê çêbû. Wek hûn tev de jî dizanin welatekî pire netewe yan din netewen û destûr mafê wan parêzê bes a netewa xwe dibînê gelek pabendî wê destûrê nabê pêl destûrê dike mafê wî miletî binpî dike ji mafê wî miletî ye referandomê bike. Wexta serê 50% zaid yek gotin em dixwazin ji vê dewletê cuda bibin ji erkê Yekîtiya Neteweyê Yekbûya ku parpiştî bike û erê bike û ala wî dewletê wê welatî wî miletî bibe nav alên neteweyî de. Referandoma 2017 li Başûrê Kurdistanê em çavdêr bûn ser sindoqa milet serê 93% point 73 ya tev de got em serxwebûnê dixwazin we dît pîlan çawa çêbû. Îzan çareserkirina pirsa her beşê Kurdistanê li gor taybetmendiya we ya wê ya. Êma em bînin çareseriya pirsa ma li Sûriyaya bi xelkê Sûriya re. Paş mazal çareseriya me bi Sûriyaya û bi xelkê Sûriya re û li Şamê û kî dibê li Şamê bera bibê. Hin bêjin wala Beşar destê wî bixwîne evana ji xwe re hinekî ewhama difiroşine xelkê. Diktator bê, demokratî bê, lîberalî bê, ricî bê, ixwan bê, çi bê divê ew wajo bike li ser ew rêkewtina nav tevgera Kurdî wîna da. Paş wêna em kongerek dawa kongerek niştimanî Sûrî çê bikin, nûnerê desthilatê jî tê de hazir bin û hemû mukewenatê jî tê de hazir bibin. Em dûr de destûrekê nû çê bikin û di hin xalên li ser destûrê re erê bikin mafê netewa Kurdî. Eger em vê ahnê nekin, em xwe nevegerin, kurmanc dibêjin ê ji nîvê rê jî vegerê ne poşman e, qenaetê min em ê bibin qurban û ardû ji vê şoreşa ji xwediyê wê hatî dizî re, qenaetê min ez wexta dibêjim şoreş ez gelekî di dilê xwe de nerazî me ji ber şoreş ne bi vî rengî ye. Şoreş bûa bûa halatê tesaruê neqeba îslamiya û neqeba şofîniya ereb da û neqeba kesên çûna xwe teslîmî Tirkiya kirina û ev na jî ew kesê ku navê wa me digo hêzên hemahengî û şoreşê ne wê tiştekî ji miletê Sûrî re bikin çûna alîkariya Erdogan dikin bi welatê wa îhtîlal dike. Bi qenaetê min ew kesê ku alîkara bi Erdogan re bi dagirkirina xakan Sûrî çê ên Erb neşîn û çê ê Kurd Ereb neşîn û çê ê Kurd neşîn ew gereke rojekê ji roja pêşkêşî dadegeha bibin bi xiyaneta mezin derheqê miletên Sûrî de ji Nabilon Bonapartekî çû jê re bû acanê wîna qel'ek vekir. Hat ku merhebayê lê bide got ez destê xwe nadim kesekî ku welatê xwe ji min re vekiriya te pera şixulî ji te re perê te. Evê ku a niha dibêjin em hikûmeta întîqalî ne dagîrkerên wa û kiryarê wa derheqê miletê me yên dagîrker de çi li Efrînê çi li Serêkaniyê çi li Girê Spî dijwartir e bêhtir ji a nîzama unsurî û şofînî a Basî ya. Basî hizbeke tekrew in, hizbekî şimûlî ne. Ew bawerî bi mafê ti kesî naênin û çi ehzabê şimûlî bawerî bi mafê cuda naênin, nerîna cuda naênin, me kesî naênin. Îzen em bibînin bi hevdû re em ezmûnê bigirin ji va ezmûnê me yê derbas bû di tarîxa netewa Kurdî de gelek xalên rengîn hene û zêrîn hene û rehnik in em wa ji xwe re bêxin ezmûne û ders em jê îstîfade bikin lê bi rengê a niha qenaetê min em ê afwan bibûrin em ê bibin qurban û ardû lê bê encam. Belê. Gelek spas birêz Mehmûd. Helbet tê de gelekî li nav gotinê cenabê te de gelekî şîrove meriv dikare di nav de bike. Ez pêşî biçim ba mêvanê xwe yê dinê. Birêz Mehmûd xweşbîn nîne, reşbîn e di pêşerojê de li ser mesela Kurd Rojavayê Kurdistanê û hinekî têbiniyê wî jî hene elbet lê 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 bi li gor şertê îro ya jî ji eva çend sal e û ew qasa destên dewleta hene tê de Sûriye, Tirkiye, Îran, Rûsya, Amerîka, Fransa, Ewropa û Çîn û nizanim çi û çi yanê biye biye wek sifrekî ku her kes ew ê destê wî de kî çiqasa jê xwar. Heta ev dewletên hana li hev nekin gelo gelên Sûrî Kurd jî tê de bi xwe dikare pêşeroja xwe tayîn bike? Kerem ke mamoste. Rêj min rê mamoste. Belê wala. De baş. Bibûr ez berî wê nadixwazim piçikî vegerim dîsa kê bi dawî de jixwe ev jî gava ku buhara erebî dest pê kir li wa welatê din Tûnis û Lîbya û ew derê hanê piştî wêna çavê gelek pêkhatiyên Sûrî li miletê Kurd bû ku çirûska şoreşê wê ji herêmê Kurdî dest pê bike. Lê ew serhildana 12 avdarê a got çêbû rastî ew ya wek wêneyek baş bû got miletê Kurd tevlî got em pê êşiyan û min xwîn hat rijandin lê me jê sûd girt baş bû got ew çêbû di wê demê di gava got kes pêkhatiyên Ereb opozisyona Sûrî daxuyanek dernexistin Ew tiştê ku derheqê miletê Kurd bû di 12 avdarê de şermezar nekirin, îdane nekirin, dîsa kê me em ditirsiyan ku em bibin ardûyê, bibin ardû qurbanî û em tenê di di sahê de bimînin. Baş bû miletê Kurd me dest pê nekir, ji cem me dest pê nekir, lê gava ku li Der'a çirûs pê ket a şoreşê dest pê kir, piştî wêna bi du heftiya Miletê Kurd rabû ser xwe û serê xwe hilda li pêşiya Camiya Qasimo di destpêkê de em şixulê 40 50 kesî bûn. Mamoste Xalid Mihemed nihaka di Rûdaw de kar dike ew serkêşiya pêşindanê me dikir me berê xwe da aliyê dewara hilêyê me berê xwe neda sûkê ji bo xerabûn ew derê han nebe piştî heftiya dû de jimara me bû 400 500 piştre bû bi hezara heta jimarê pêşindanê me Qamişlo giyan sed hezarê. Piştre Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye hate avakirin di 26 meha 11 de 2011 xwe awaya cihê kêfxweşiya miletê me bû miletê me gelekî xwe li dora wê encûmenê da hevdû bi rastî jî hêviyê xwe û omîdê xwe di wê encûmenê didîtin û wilo jî miletê me xwe li dorê da hev û pêşindanê ku derdiketin Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyeyê dikarîbûn bi sedhezara milet daxînin kolana lê mixabin Encûmena Kurd li Sûriye nikarîbû hîfazê li ser wê bi ku miletê me hêdî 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 ji wê ji ji wê encûmenê bê hêvî bû hetanî ku encûme çû tevlî îtîlafê bû em zanin bê îro roj rewşa îtîlafê gayê çi çi astê berî ku şoreşa Sûrî dest pê bike ji xwe mamoste Ebdulhemîd rehma Xwedê lê bi di berî rîsalek nameyek vekirî şand ji Beşar Esed digot em dixwazin Tiştê ku gul Tunus ew derê han çêbûye çê nebe tu hinek çaksaziyan di welatê bike yanî hinek islahata bike. Rewatibê mûçê karmenda fermandara tu zêde bike tu ev ecanibê li cem me tu bike muwatin lê mixabin guh nedayê wek xwe ma û me nerî jî bi hêdî hêdî bê çi bi serê Sûriye hat. Piştre gava got Beşar el Esed taban ket hêdî hêdî şoreşê dest pê kir nerîna min di tiştek bûyere gelekî girîng çêbû hevalê Mehmûd anî ser ziman gava got Beşar Esed şand dû tevgera siyasî Kurd li Sûriyeyê xwest bi wana rûnê ew di destpêka şoreşê de bû wê çaxê hezabê Kurdî giş bil icma neçûn nerîna min tewaya xelatî ku şaştik mezin bû gerek biçwana pê re rûniştana çi karîbana jê qezenc bikirana wê baş ba dibû wek belgeh wek wesîqat di destê tevgera siyasî Kurd tevl û şer'iyeta vê rejîmê vê nîzamî nemayê nîzamek demewî faşîst di derê hane îla axirî bes dibû wek belgeh di di destê di destê me de. Hetanî 2015 jî Robert Ford ew sefîrê ê Emrîkî digot ê ku herî sûdmend ji şoreşa Sûriyê sûdmend girtine û fêde kirine ta vê kêlîkê miletê Kurd e. Ji ber bi rastî jî heya 2015 herêmê Kurdî wêran nebibûn, dagîrker nebibûn, dîwarekî me neketibû, ew xwîna rijandin hatibû rijandin, lê hêdî hêdî ew jî dîsa me nikarîbû hevdû bikin û em bihêlin, em hîfazê li ser wê nabikin. Dîsa jî ji ber tevgera siyasî Kurd li Sûriya ne li ser hevdû bû, tevgera siyasî Kurd li Sûriya ji hevdû ketîbû, ji bo wilo jî em dinêrin bê anha heta Îro bê em gihane çi astê? Her yek ji me berê me li cihekî, anha ene kesî li cihekî kar dike, peye der cihekî ye, mecmûet komik ehzabê dij derve mane, anha Beşar el Esed bişîne dû bibêje ka şandekê ji xwe derxîne werin li ceme Şamê, em ê werin bo mafê miletê Kurd, em nikarin şandekê ji xwe derxînin. Ji ber çima em ne yek helwest in. Yek federaliyê dixwaze, yek hiqûq seqafiyê dixwaze, yek îdare zatiyê dixwaze, her yek ji me bi şiklekî bi şêweyekî dixwaze. Bi rastî jî em di problemek mezin de ne, em di mişkilek mezin de ne. Em bi hêvî ne. Yani em li xwe vegerin. Wek hereka Kurdî wek 2015 dîsa partiya me destpêşxerî kir û lê vegerek Kurdî çêbibe. Diva bi kongirekî niştimanî Kurdî çêbibe ew kongir li Qamişlo bi cihê wêna wek Lijnek komîtek jê bê hilbijartin biryarê me biryarê Kurdê Sûriyeyê ji cem Sûriye ji cem Kurdê Sûriyeyê bi biryarê me ji Qamişlo derkevin ne ji derê derkevin ji bo wêna ji hetanî ke ev zelalî vekirî dibêjim ser ekranê we heger got biryarê me ta ji Hewlêr derkevin û ji Qendîl derkevin wê rewşa Kurdê Sûriya ev rewşa hanê bi û em dibînin bi îro roj li li Efrîn û li serê Kaniyê û li derê han çi çê dibin bin pêkinê got çê dibin û ew bîmayî sema bi navê artêş ev mirtezeqê hanê Hemzat û Memzat û tiştê got bi serê miletê me dikin derê hanê lê mixabin pavê asta hanê jî hînakî encûmena niştimanî di nav îtîlafê de ye û jê dernakeve nikare biryarek rast û dirist bistîne û xwe ji nav vê îtîlafa şovînî unsirî îtîlafek got ji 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 behs jî çê pîstir e. Ji rejîma Be'es jî pîstir e hînakê jî mixabin em di wana kar dikin û em bi hêvî ne û ev ev îtîlaf hanê tiştekî rokê roja ji miletê Kurd re bike. Bi rastî ez jî ne geşbînim bi pêşeroja tevgera Kurd li Sûriyeyê ji ber dora me hemî pêş dorpêçkiriyê dijminê me gelek pir in anha hûn dinerin pîlan û komployê ku bi ser tevgera siyasî çê dibin awayî sibe cîgerê wizerayê her çar dewleta her sî dewleta hev rûnên li Rûs li Mosko di bin serperiştiya Rûsa de û piştre ji belkî wizera û piştre ji belkî Beşar el Esed û Erdogan hev rûnên hemû jî pîlan li ser serê Kurda ye û em bi Kurd jî bi xwe xwe mixabin em nabin yek em li xwe venager gelo ka em çi dikin gelo ka berê me li ku ye ka milet hûn dinerin anha got penaberiya got Rojavayê Kurdistanê çi bûye 50 sal li Felestînê ev penaberî çênebûye Miletê me nemaye, heme ji ber bêhêvî bûye. Ku behweriya miletê me bihata bi tevgera wê nederê hanê milet penaber nedibû. Miletê Kurd miletekî yanî tehemil dike, birçîbûnê tehemil dike, hemû tiştî tehemil dike, lê bêhêvî dibe ji tevgera xwe siyasî mecbûr e ji welat derdikeve û baz de. Ez naxwazim bi rastî dirêj bikim, ez dixwazim derfetê bidim hevalên di. Belê. Bi rastî mijar gelekî dirêj e û giring e jî. Rast e. Gele hem dirêj e hem giring e. Helbet pirsê min jî gelek in hem li te û hem jî li mamoste Mehmûd û em pêşî hinekî mafê axaftinê bidin Mamoste Elbaqî û paşê ez ê cardin bizvirme we. Kerem ke mamoste Elbaqî. Mamoste ez ê ez ê werime ba te kek Mehmûd. Dengê te girtiye ez ê werime ba te. Eger du deqa beriya te bidê mamoste Elbaqî baş e. Wî fermo. Ji bo mewduê şiyandina Beşar el-Esed ji bo tevgera Kurdî zêdeyî deh derba li ser ragihandinê televîzyona Rûdaw. Li ser a şerqiyê wana tev de me got xeletek tarîxî bû hereka kurdî kete tê de. Di do ne ku vegera kak Husnî. Belê belê. Nizam heta îro heta îro nizam şer'iyeta wî kamil e. Na ser astê cîhanî nîzama Beşar el-Esed ew reîsê ew nîzamek şer'î ye ji Sûriye re. Em bixwazin nexwazin. Ez dixwazim 24 saeta nemêne. Lê heqîqet divê em heqîqetê bêjin. Di do mewduê tevgera me wek te kerem kir min berê got ino em bi rastî eger wext wî wextî biçwana Îstîcabe jê re bikirana wê wesîqek tarîxî wergirtbana. Ew wesîqe dibû bingehek ji tiştên herî meztir re. Yazdehê Adarê 1970 hukmzatî li Başûrê Kurdistanê çêbû. 1992 Tevgera Kurdî hukmzatî kirine fîdralî. 2005 miletên Iraqê ser û ber bi kirina dewla îttîhadiyê fîdraliyê. Lê tişta ser erdê cêbecê dibû ji bostek erd zêdetirî ew îttîfaqeya zê edarê çênebû. Wê bûbane bingehek ji ferhbûnê re. Ez spas dikim dana vê derfeta zêde û qisûra min efû kin. Belê. Mamoste Elbaqî me gudariya her du mêvanê xwe kir û bi rastî jî pirsgirêk mezin e. Hem pirsgirêkê navbeyna me Kurda bi xwe mezin e ku em nikarin bi tu awayî bi vî şeklî em nikarin werin ba hev. û em nikarin bibin wek ew ne kongre çêkin ne jî bikaribin li ser xetekî werine ba hev jî bi vî awayî ji ber ku em dibêjin hinek ji me hinekî ji me bi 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 Şer Esed re ye hinekî jî bi bi Tirkiye re ye hinekî nizanim bi ku re ye ev ê dinê wer hasil her yekî bi alîkî bi cîkî re tev digere û Helbet dewletên din jî hinekî bi Rûsya re ne, hinekî bi Fransa re ne, hinek bi Amerîka re ne û werhasil em jî di navê de li dora xwe dizvirin û em dibêjin belkî em ê bikaribin bibin nefesek bibin aliyekî ku em bikaribin pêşeroja gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê qenebe nefesekî bigirin bigihîjin hinekî mafê xwe. Lê li gor her du mêvanê me jî eva ne mimkûn e anha. Anha ne mimkûn e. Û em dizanin gelek bûyerên nû çêbûne em ê paşê werine wana ez ê bipirsim wana. Cenabê te çi dibêje li gor axaftinê her duya û şîrovê xwe jî? Belê ez li gel her du hevalan wexta ew reşbîniya xwe didin xuyakirin lê belê divê însan mirov hertim çakbîn jî be. Yani ew bêhêvî nebe. Wexta tu bêhêvî bû demek hemî kêşa te diherife. Rewşa Sûrî bi gelemperî yani 2011 dema ku dest pê kir heta îro ro eger em ser warê Sûrî bi gelemperî biaxivin bi rastî Şoreş berê navê şoreş bû heqîqeten şoreş bû li dijî diktatorekî milet dijî diktator derket lê belê vê dawiyê hat em bêjin ji riya xwe derket bû krîze ana bû krîza Sûrî ana navê krîza Sûriyê em gelekî ser naaxivin ji ber opozisyon xwe yanî biryara xwe spart Tirkiya bi gelemperî Rejîma Sûrî Îran anî holê, Rûsya anîn holê, xistin welatê xwe de. Tirkiye xwe mecbûr dît new bibe Erebê Sunna gen bêjin biparêze û ew jî xwe bike xwedî li xwediyê wa û têkeve herêmê wa de wa biparêze ji em bêjin rejîma Sûrî a Elewî an jî an Şîî. Yani kar bi vî rengî jî bê şerovekirin ev mesele. Lê em werin ser Kurda. Yani her du heval anî ziman ew derfeta zêrîn ya ku Beşar el Esed şandû tevgera Kurdî Sûrî hege di wê demê di 2012 de bû. Biçûna û bi rastî wê demê min telefon ji kek Mişal Temur lêxist min got herin yani firsetek zêrînî ku hûn herin Îro ro rejîm xwe qels dibîne, hemî erebê sunna dijî wî derketinin, em kurd karin bibin bêlayane û karibin hinkî mafên kurdî biçespînin yanî bi dest xînin ji aliyê rejîmê ve. Bi kêmanî ev kesên me yê bê nasname bibin xwedî nasname, belkî mesela erebê ketin nav me de hinkî vegerin paş vegerin Feratê, yanî erdê me li me vegerin, derfetê bidin zimanê me, yanî gelek kar û gelek daxwaza bikin. Lê mixabin xwendina tevgera siyasî ji wê dîmena buhara erebî re xelet bû. Wa digot em jî wek Tûnis, wek wek heval gotin, wek Lîbya, wek Misir wê di demekê kurt ev mesele çareser bibe û em wek Kurd em ê mafê xwe bi dest bixînin. Xwendina wan jêr xelet bû û neçûn û ev cihekî xeletekî tarîxî bû. Dema ku ew neçûn Sûriye rejîma Sûrî li alternatîva digeriya. Û Kurdin dî hene em karin bi alî xwe bikişînin ji bo em Kurd bihêlin bêlayane nekevin şoreşa Sûrî de. Û bi rastî wê demê gotin apoçiyê me yê kevin yê ku berî destê me bûn hevalê me bûn dema ku Ocalan jî li wir bû em ê derfetê bidin wan em ê çek û pera bidin wan bela ew herêma Kurdî biparêzin û nehêlin ku ne opozisyon tevgerekê bike û bibin wek kelemekê di navbera opozisyonê û Tirkiya de. Yani ev ev em bêjin stratejîk hebû cem rejîmê û bi rastî wiha bû. Lê piştî wê em karin hinkî ser rewşa Kurda biaxivin. Piştî wê hewldan çêbûn yani bi Başûrî Kurdistan bi bi şexsê Kek Mesûd Berzanî Hewlêra yek çêkir, peymana Hewlêra yek çêbû, peymana Hewlêra du çêbû, peymana Duhokê yek çêbû. Yani hemî hewldan bûn ku Kurd bibin yek platform, yek deng, yek daxwaz bo pêşeroja Sûrî. Pêşeroja Sûrî bi çi rengî be gerek Kurd bi yek dengî bin. Lê mixabin dema ku em bêjin PYD ev tiştin bi dest ketin yani ji aliyê rejîmê çekê wê çêbûn, leşkerê wê çêbûn, pere dîtin, petrol bikaranî wê demê gona em keskî qebûl nakin wek şirîk ji xwe re. Yani ew peymana dawî ya dihok yek heger pêk were û bi rastî giyabûn gelek xalên baş got îro ro pêk were em ê gelekî bi xêr bin wê rewşa me ya Kurdî baş bi pêş ve biçe. Lê mixabin mixabin hevalên em bêjin îdara zatî rêveberiya xweser vê meselê tu carî qebûl nakin. Tu carî kes nabin şirîkê wan Wek partiyên ji derve jî heta naxwaze kes bibe şirîkê wan. Ew dibêjin em xwedî desthilatdar in, leşkerê me çêbûnin, qesed çêbûyî, hesedê çêbûyî 80,000 leşker in. Em tu carî kesekê qebûl nakin wek şirîk ji xwe re. Û ew dixwazin hêdî hêdî jî walawaz bikin. Çi partiyên di di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de ya ENKSê û çi di partiyên ji dervî vê meselê jî. Ji ber vî hawî mirov kare pêşerojê bêguman tişt tên guhertin. Yani ew hêza apoçiya an jî PKK li ser rêveberiya xweser wê nemîne wek berê. Wê dîsa bimîne Kurdên Sûrî PYD hege bimîne partiya PYD tenê Partiya Yekîtiya Demokrat ew û partiyên dî Tevgera Sozîya Kurdî wê ew bi pêşerojê karibin tiştekî bo Kurdên Sûrî pêk bînin. Yani mesela hebûna qesed an jî hesedê li herêma di hemî Sûrî û li herêma Kurdistan Rojavayê Kurdistanê ez bawerim wê demekê wê wê dom neke. Yani heger heta 10 sal dijî dom bike lê piştî wê wê herin yani. Ji ber Kurdê Sûrî ew taybetmendiyek wa heye Kurdên Rojava gerek ew mafê xwe bi destê xwe pêk bînin. Belê. Godengê te girtiye kek Mirza. Nexwe dirêj bikim ji ber dem dire. Na axir mijara me giring e. Çend car me xwest em biaxivin me nekarî em biaxivin. Ji bo wî em ê biaxivin. Îro biaxivin. Êdî dirêj kurt. Birêz Mehmûd em dizanin destpêka ku dibêjin şoreş û heta niha gelek tişt guherine. Taybet van salê du salê hay dawiyê du salê hay dawiyê gelek tişt guherine. Ev sê mehê hay dawiyê zêdetir tişt guherîne. Em dizanin ku li Bexda ew kên dewletên Ereb ya jî bêjin komarên Erebî li wê civînekî çêkirin, weftekî çêkirin, çûn ba Beşer Esed mesela Sûriya xeber da. Yanî em bixwazin nexwazin ew dewletên ku li himber Beşar bûn xwe nêzîk kirin car din Beşar wek cenabê we jî behs kir anha dîsa xwe yê dewlet e û wisa tê naskirin. Dîsa ev erdhejaha derfetekî wisa da Beşer Esed ku alîkariyên ku ji derve çûn. Ew ew kên qedexeyên dewletên Ewropa û ê Amerîka ku li ser rejîma Sûriye, rejîma Beşar hebû, ew jî bi awakî şikest in. Ew jî bi awakî şikest, yanî eva bi xwe jî bû bû derfetekî ji bo ku Beşar carek din hêdî hêdî va hakimiyeta xwe datîne. Û li hember wî jî li hember wî jî Amerîka bêjin serok erkanê xwe şand li dij van derfeta li dij van pêkhateya ew jî diranê xwe nîşanê wan kir. Ji vî pê de dîtina te divê Kurd çi bikin? Çi çi siyaset daynin ku bikaribin bigihîjin mafê xwe? Spas bo vê pirsên te yên zengîn. Rast a berçava rejîma Sûrî roj bi roj nêzîk dibe vegerê Komkara Erebî. Ji ber ser astê cîhanî tev de endam bû a ku hinekî ew dûr kiribû ji Komkara Erebî aniha nêzîk wê Siûdiyê û Îmarat û ew wê konsulxanê xwe ew sefaretê xwe lê ava bikin. Wek te kerem kir got mesta erdhejê ew qanûna Sîzer, qanûn Qeyser a ku ser hat tatîlkirin, eşkandin. Yanî ro bi ro rejîma Beşar el-Esed tewîm dibe careke dî teamul pê re tê kirin ser astê cîhanî û erebî jî. A ji Kurda re çi tê xwestin? Ev ya muhim ev e Kurd ez dîsa dibêjim gelek Mamoste ew ê jî ji bîr neke. Mesela Tirkiye û hevdîtina Tirkiye û Sûriye Beşar û Îran û ew bi rastî rasta di ragihandinê de di sosyal medya de ev gotin hate hate ziman bêhtir carekê lê ew li ser devê wezîrê Derewey Sûriya dibê em mistehîl e em bi Erdogan re rûnin, em danûstandina bikin heta bostek ji erdê Sûrî di bin destê Tirkiye de ye. Muhawelat tê nekirin lê ew ew dîtin çê nabe. Ew dîtin di va roja de çê nabe. Û tesrîhatê Doktor Beşar dibê heta beriya întixabata mustehîl ez Erdogan re rûnim berî meha şeşan. Û aniha jî wezîrê derve ê Sûriya Fêsal Miqdad dibêje em naçin wa civata wê bimînin civatin sê qolî çar qolî Sûriya beşdar tê de nabê. Ka Kurd çi bikin? Kurd em çi bikin heta em karibibin bin jimarek di siyaseta navxweyî Sûrî de û ser astê cîhanê jî. Bi baweriya me û ji roja roj de ev daxwaza me ya wek Partiya Yekitiya Demokrata Kurd li Sûriya. Em dibêjin kêşeyên Kurda Kurd in û çareseriyên Kurda jî Kurd in. Dîrokê vegerin çi şerên çêbûne, çin komarê hatine avakirin, çin îmaratê hatine avakirin, ne rejîma dagîrkerê me em ew herifandine, me Kurda ew herifandiye. Ji Osman Sebrî rehma Xwedê lê bê hat pirsyarkirin got bê ma wê Kurd Kurdistanê çêkin, Got bêhnekê mijûl ma, serê xwe da got na walla apo Kurd Kurdistanê çê nakin. Lê wê heyamek werê ku hinek ji bo bercewendê xwe Kurdistanekê çêkin a ez jê bi tirsim ku Kurd xira bikin. Derfetê zêrîn hatine ji Kurda re û xwestin wek miletên cîhanê ew jî mafê xwe şa bibin, ew jî bi nanekî rehat, ew jî bi geş û hewayeke baş û aştiyane jiyanê bikin. Lê bi destê Kurda ew bûne astengî di hember wana de. Divê em li hev vegerin, em li xwe vegerin. Wek her hizbek destpêkê lêvegerek rexneyî ne ji destpêka damezrandina yekemîn partî, hema ji destpêka ev şoreşa ji xwediyê wê hatî dizîn, em tê de mezên çi biryar me dan di qazancê netewa Kurdî de bûn, û me çi kiriye li dijî wê. Em vegerin wa biryarê xwe cêbecê bikin, em bigihin rêkewtinekî hevbeş, projeyek siyasî hevbeş, nerînekî hevbeş. Û di vî mecalî de ez tênim ziman ême wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya û Partiya Pêşverûya Kurd li Sûriya me reşpelek reşpelek ji bo nirînek siyasî ji Sûriya tê re ji mafê Kurda di Sûriya tê de em xelas bikin. A niha di diyalogê de ye ku piştî me ew reşpelek kir biryarek em ê erd bikin ser hemû partiyên dîtirkê û rê ê cihê xwe tê de bigire em bi hevdû re kar bikin li ser wî astî biryarek Kurdî Sûrî bê ji ji wijdanê miletê Kurdê Sûrî derkeve bi hevdû re em karibin şêweya nîzam şêweya birêvebirina vê dewletê, şêweya birêvebirina mafê netewa Kurdî, şêweya pêwendiyên Kurda û beşên diyên Kurdistanê ser astê yanî projeyek mutekamila ser doza Kurdî û Sûrî bi giştî re. Em dibêjin tevgera Kurdî Sûrî tev de divê li xwe vegerhê û bikeve yek helwestê de bi yek mewqifî heta em karibin bibin jimarek de di nav biryarên siyasî çi ê navxweyî dibin, çi ê herêmê bin, çi dewletî. Bi rengê a niha gelek hevala jî enî ziman û ez spas dikim nerînê wana her yekê ji me destê xwe daniye bin guhê xwe û ji xwe re strana xwe li gor xwe dibêje. Ev strana li gor xwe ti qazanc û feyda miletê Kurd tê de nîne. Gereke em tev de bigihine bi yek stranê bêjin, bi yek daxwazê bikin, bi yek nerîna siyasî, bi yek teamula me bi beşên dî ê Kurdistanê re, teamula me bi rejîma re bi çi rengî bê, çawa şêweya erêkirina mafê miletê me li destûra Sûriya tê de bê. Evana divê yanî demanek yanî parastinek ji bo mafê netewa Kurdî di Sûriya de wek netewa di duwê ji mafê wî ye mafê xwe çareser bibe weke her du hevpeymanê navdewletî û ser esasê Yekîtiya Sûriya. Em bixwe niha mesela hinekê bêjin çima bi Yekîtiya Sûriya beriya em anê ziman. Em yanî tu dilê çi Kurdekî veke dixwaze Kurdistanekî azad û serxwe çê bibe. Lê bi qenaetê me ev xewn e. Îro ro rewşa her beşekî Kurdistanê li gor taybetmendiya wê teamula navdewletî wê pê re ê kirin. Îzen çareserkirina pirsa Kurdî Sûrî li Şamê ya. Çawa a pirsa Kurdî li Kurdistana Başûr li Bexda ya, a Kurdistana Bakur li Enqera ya, ya Rojhilat li Tehranê ya. Divê em waqî teamulê bikin. Siyasetek mewdûî û eqlanî. Kurmanc dibêjin kevirê mezin ê nelêdanê ye. Divê em rajin kevirin ku em karibin bi rengê aştî û siyasî em ê li hember xwe bêxin astenga de. Ev ê ku mafê me pê binpî dikin em karibin wa mecbûr bikin ser mêza diyalogê û guftûgo bi alîkariya ew kesê hej mafê mirova dikin ew kesê heyat bercewendin ê bercewendê xwe biparêzê heta Kurd bi helwestekê bê wê palpiştiyek baş dê Kurd da. Di îro ro tevgera me û Kurdî Sûrî bi qenaetê me di haletekî gelekî lewaz de ye. Hacete em bi xwe vegerihin, em karibin xwe bêxin reqemek siyaseta navdewletî û herêmî û Sûrî de. Belê gelekî spas mamoste helbet di binî de gelek ew keye. Birêz Xoşnav mamoste dibêje çareseriya pirsa Kurd li Şamê ye, li Enqerê ye, li Bexda ye nizam çi ye. Lê gelekî siyasetmedar, gelekî dîrok jî nîşan kiriye ku pirsa Kurd ne li Enqerê ye, ne li Şamê ye. Belê Pirsa Kurd dibê bi Enqerê re xeber dî. Pirsa Kurd dibê bi Şamê re xeber dî. Pirsa Kurd dibê bi Bexda re ya jî Tehranê re xeber dî. Lê çareserî ne li wê ye. Ya jî ne meclîsa dewleta dinê ye. Cenabê te jî wisa difikire yan na a duduya ew reşnivîsa ku cenabê we nivîsiye herdu alî bi hev re. Gelo Di wê de hesaba hesaba dewletên ku niha tiliya wan di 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 Rojavayê Kurdistanê de kiriye yan na, rola wan û û û û tesîra wan û û têbiniyê wan û daxwazê wan ew hesaba wî kiriye yan na û li ser daxwazên ku hûn ji ji rejîma Sûriyê dikin rêxistinên din jî li gel we ne li ser wan daxwaza ku biçin. bi rejîma Sûriyê re xiber din. Wala berî wêna ez dixwazim te wek pirsa ku ji ji kak Mehmûd kir yanî di va fitrê rojê dawî di piştî ew erdheja ku li Rojavayê Kurdistanê rû da şeşê Sibatê de wek cir'ekê da rejîma Esed bi rastî jî hişt ku hinekî ew li ser nigê xwe bisekine û piştî me dî piştî wêna wezîrê xariciya Misrî ku hate hate Şamê û têkiliyê Beşar û Îmarat li hev dûre û piştre jî li hevhatina Siûdiyê û Îranê di di riya Sînê de li hevhatina wana ev wana gişî hinekî û anha jî min dibîn tiştê got çê dibin û ku me got ew pîlanek li ser çê dibin li ser hemû jî li ser miletê Kurd e. Rast e ez jî dengê xwe tevlî dengê Kak Mehmûd dikim ji ber yani ew reşnivîsa me nivîsandiye em pêvîne ev partiyê me dijî ku karibin bên tevlî wê nerîna me bin. Yani em ji berê de dibêjin pirsgirêka Kurd hundirê Sûriyeyê de li Şamê çareser dibe, ne li Enqera, ne li Bexdad, ne li Îran. Wilo jî ne li Tehran. Rêzgirtina me jî ji hemû her çar perçeyê Kurdistanê heye. Ma em bixwazin nexwazin Kurdistan bûye çar perçe, di nav çar dewleta de ye. Her Kurdistanek jî wek vê taybetmendiyek wêna heye. Rêza me ji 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 van partiyê vê heye em bi hêvî ne dîsa ez bêjim ku ev partiyê me di hêzên sereke di Rojavayê Kurdistanê de hene ene kesê û PYD. Yani ene kesê divabe ji nav îtîlaf xwe bikişîne bi çi hawî bi ji ber ev îtîlaf nema îtîlafa berê ye ne ew îtîlafa divê divê PYD jî xwe ji dest Şamê bikişîne. Ez ez fêm wê najî. Ew jî divê ene kesê ji xwe ji nav îtîlaf ji ber ew îtîlaf ne îtîlafa sala 2012 ye ew îtîlafa ku berê danpêdan ji aliyê 83 dewletê dewletan di pê dihat kirin nihaka ew îtîlaf niha ji nema sê kesa sê dewlet nema danpêdanê pê dikin ew kesên şerîf û paqij di nav îtîlafê de hemû dan alî emsalê Birhan Xeliyûn û Riyad Sêf û û Miaz El Xetîb û Mazin û Mazin Natur û Riyad Nehsan û Ebdulhekîm Qitêfan û Semîh Hişkir evana giş dane alî kesin anî xistin nav îtîlafê nejadperist tiştekî wan ser erdê tune derê hanê wilo jî divê ene kesê nerîna xwe ez didim ji nav îtîlaf vêkişin a didwa PYD jî divê destê xwe yanî ji Qendîlê qut bike. Divê ew têkiliyê ku fi'len anha tê xuyakirin PYD beşeke ji Qendîlê û biryara PYD ji Qendîlê tê wergirtin û pêşindanê ku li Qamişlo çêdibin derê hanê rêzgirtin ji wênê Serok Abdullah Ocalan re lê em dibînin tev yanî şaştîk pir mezin e. Ev her du hêzê me sereke ku li xwe vegerin biryarê wan bi bi ji Qamişlo û ev ehzabê me dijî di nav de yanî em wek di partiyê sereke Yekitî Wehdê û Pêşverû xwedî cemawer xwedî qaîdek berfireh em jî tevlî wana bibin mere karib hev re bikê gotarekê bigê xîtabekê bigê helwestekê bi hev re em bigên wek berî anha jî min got kongirek çê bibe biryara xelkê Kurdê Sûriyayê ji cem me be ji Qamişlo be ne ji derê hanê be û xeyar ji wê pê ve tune merîna min de xeyar ji wê pê ve tune ebeden Divê em vegerin ser masekê bi hev rûnên, hemî xîlafat û îxtîlafat û ew ciyawazê gi di nav vera me de eslen bel esl ti ew ciyawazê cewherî di nav me Kurdê Sûriya tune yê. Yanî anha Kurdê Kurdistana me yê Iraqê Yekitî û Partî heger ku rabin serê hevdû jî yanî mesaelê betrolê ne, mesaelê ekonomî ne, perleman ne, reasa cemhûriyê, wizera ender yanî em Kurdê Sûriyayê em ser çi em me ser çi em radibin hev. Tiştek ew tune. Yanî ji bo wêna em bixwazin em berjewendiya miletê xwe biparêzin, em berjewendiya miletê xwe û yekrêziya mala kurdî em bikin ji ewlewiyatê karê xwe divê em hemû ew xîlafat û derê em derin alîkî em vegerin ser masekê bi hev û destê xwe têxin hev dû de. Jê pê ve tune ji ber em dibin bi dora me çi çê dibe. Yanî hewayê Tirkiye hero gefal me dike aliyê valîkê rejîma Esedê yanî Îranê derê hanê yê Tiştek li pêşiya me tune ji xeynî yekrêzî ye. Belê gelekî spas pirs zaf in lê wext jî Rast e, hema baş e, nemaye. Belê mamoste Elbaqî jî gelek gotinî wî hene ew ê bêje ji me re. Mamoste me gudariya her du mêvanê xwe kir. Bi rastî di gotinê wan de tiştê gelek ew kene ku meriv dikare gelek nîqaşê dirêj jî bike. Lê em mecbûr in Kurd bibirin. Cenabê te ge hebe pirsê te û şîrove têbiniyê xwe jî bikî gelek baş dibe. Gelekî spas. Te pirsek baş kir noka îro ro biryar ya xelkê Sûriyê eger çareserkirinek siyasî çêbibe an biryar ya Kurdayê eger doza mafekî bikin li holê. Bêguman ev çar dewletên ana derbasî Sûriya bûnin, çi Amerîka bi Rûsya bi Îran Tirkiye. Îro ro ew biryar destê wa de ye. Em bivên nevên. Ecinde yanî partiyên me bi sewan ENKSê bibûye ecindak ji Tirkiye re rengekî ji renga. PYD bûye ecindak ji Îranê û ji rejîma Sûrî re. Miletê Sûrî hemî an opozisyon bûye ecindak ji Tirkiye re. Nema yani ew biryara siyasî ji bo miletê Sûrî bi gelemperî û miletê Kurd bi taybetî nemayê ya wê. Lê belê dîsa jî em hewldanê didin yanî wek Kurd em hewldanê didin dema ku em yek deng bin wê demê em karin yanî Amerîka bin çengê me de ye em karin jêr bêjin ev mafê me yî Kurd li Sûriye heger rojekê ji roja çareserkirinek siyasî çêbû an jî peymana 2254 hat pêkanîn gerek ev mafê me bên misewgerkirin. Yani em karin vê bêjin. Lê mixabin wek hevala jî anî ziman Ecinda yani ya herî baş û balkêş ji bo miletê Kurdê Sûrî ya ENKS ya Encumena Niştimanî Kurdî ye. Yani eger hat û pêk hat heger em bêjin berê doza federalîzmê dikirin û bi rastî ew yê herî çareserkirina herî baş ji bo Sûriya ya pêşeroj. An jî la merkezî wexta çê bibe dîsa divê mafê yani la merkezî ne nav navçeyî yani ew desthilatdarî Desthilatdarî wê ne destê rejîmê bi xwe de bid Şamê, wê hemî em bêjin welayatên an jî kantonên yê Sûrî çê bibin wê ew jî hinek desthilatdarî bi dest wa bixe. Lê mixabin yanî ew nakokiya di navbera wego hevala jî got ENKS û PYNK yanî em partiyên dora PYD gelkî dûrî hebin vê meselê de. Heval Xoşnav tiştek got, got tiştek nav me Kurdê Sûrî tune ku em ser aciz bin na îro ro çêbûye. Ji 2012 heta ne rêveberiya xweser bûyî desthilatdar. Leşkerê wê çêbûne, çek li cem wê çêbûne, pera perê wê çêbûne rojane dibêjin 200 milyon dolar jêr tê yanî petrolê bijê yanî ew pere gelek in. Wê çaxê qebûl nake. Mesela 50-50 qebûl nake di navbera xwe û Encumena Niştimanî Kurdî. Ew dibê hemî tişt ji mir e. Heta duh jî min anî ziman ser kanalekê. Ew dibêje ew şehîdê ku ketin şehîdê min in. Ew nizanin ku kurê pismamê min e, cîranê te ye, birayê te ye, pismamê mamosta Mehmûd in. Ew yê me ne, xelkê me ne, ew hatin şehîdkirin berxwedan dijî DAIŞ'ê. Lê tiştekî balkêş Mîrza Can, yanî rêveberiya xweser karekî baş kir heger em bêjin. Di destpêka xwe de ewqa yanî Herêma Kurdistanê li bin destê wê de bû, Rojavayê Kurdistanê wekî din jî hinek herêmên dîtir yanî em bêjin ya Reqayê ya Dêrizorê lê mixabin bi wê siyaseta xwe yî çewt îro ro Efrîn ji destê wê çû, Serê Kanê û Girê Spî ji destê wê çû û beşek baş ji Reqayê û ji Dêrizorê îro ro li leşkerê Sûrî dikeve yê, Îranî dikevênê, Rûs destê xwe danê ser gelek herêmên li sînor sînorê nêzîkî Tirkiye. Yani ew şikestin gelek çê dibe. Ji ber yani bi serê xwe tenê kar kir û bi tenê wê biryar da. Îro wexta hemî Kurd yek bana, bi rastî jî bi kêmasî wê herêmên Kurdistana Rojavayê Kurdistan wê bihatana parastin. Yani Efrîn neçû, Serêkanî neçû, Girê Spî neçû, bi kêmanî. Îşê me ji mentiqeya em bêjin ereba bela tune be. Lê belê wê ew bihatana parastin, wê Tirkiye jî nerînek li Kurdê Sûriye binera û ne xeter in li ser wê wek mesela kek Xoşnav got Sotê Abdullah Öcalan hertim di rê têx rê Tirkiye du û sloganê li dijî Tirkiye îro li dijminê me ne Tirkiye ye. Yani eger em bêjin Kurdê Rojava Bêguman ew bi xwe dijminê miletê Kurd e li Kurdistana Bakur. Lê belê li Sûriye îro weke em bêjin li Rojavayê Kurdistan îro ro eger em doza me wek heval jî got doza me li Şamê ye ji Beşar Esed heger ma li ser hukum ez hêvîdar im ku nemîne ji ber ew ne insanekî kare pêşerojekê ji bo Sûriya baş bike û ji bo Kurda baş bike ji ber destî bi xwînê ye yani li dijî mamosta Mehmûd Muxtar dibêje dibêjin destî bixwîn destî bixwîneyî zêdî yek milyon insan kuşt zêdî yek milyon insan birîndar e nîvê nîvê milletê Sûrî tarewgeh kir bi sebeba wî bû bi sebeba berbermîlê yê godavê ser milletê Sûrî yani ew tu nikar ti carî rê wî spî bike îro ro ev tevgera got çê dibe no Ereb xwe didin komkara Erebî xwe didin ber dora wî. Tu carî Amerîka qebûl nake ku ev însan bimîne, wê bê mehkemekirin. Yanî em bivê nevên wê ev Beşar el Esed bê mehkemekirin û ew rejîma xwe bê mehkemekirin û pêşeroja Sûrî wê ne ew be. Yanî karê yekî dîsa Elewî be eger em bêjin ji ber Erebê Sunne bawerî bi war nayê, Erebê Sunne ji ber Îslamek radîkal in Ewropa ji wan ditirse. Lê belê wê Beşar el Esed û aîla wê malbata wî tu carî nemîne li ser hukum. Û spas. Belê gelekî spas. Kak Rîza wilo şîrovekirinek biçûk. Kerem ke mamoste. Kekê bikim got were. Mamoste az bastî. Fermo fermo. Nizam min negihand yan ti tê negihayî. Min got çareseriya pirs doza Kurdî li Şamê. Beşar dibê diktator bê Îştîrakî bê, demokratî bê, lîberalî bê, ixwan bê, kî dibê li koçka mihacirîn divê ew wajo bike ser rêkewtina mafê miletê Kurd. Lê rast e destê wî bixwîne û sebebê bela çêbûy ew e. Eger bi rastî ev kesên diktator ezmûnê ji diktatorên berî xwe bigirin, rewşa Sûrî nedibû vêna. Destpêka şoreşa Sûrî ewa wexta navê şoreş bû li Der'a pêke kesî nedigot rûxandina Beşar el Esed. Digotin çaksazî û muhaseba va kesê ku ev zaro girtina. Eger feyde ji Saddam kirbana, Zeynelabdîn bin Alî kirba aqel reîs di nav Ereba de Zeynelabdîn bin Alî bû. Dîn got ha niha min ji we fêm kir bi xatirê we. Belê. Îstîfade ji tecrîba Muammer Qezafî kirbana, ji ya Husnî Mubarek heta rewşa wî nedibû ev. Hingî ew dabitê emnê wê dê muhasebe kirbana û teqdîm kirbana û hinek islahat çê kirbana û hinek mafê demokratiyet fereh kirbana, rewşa Sûrî nedigiha wê de. Ew sebebê esasî ye. Ew sebebê esasî ye kes wî jê naşiwê. Lê em ê ên Kurdistanî Iraq ji Abdulkerîm Qasim pê bikeve heta bikê Bekir Saddam. Golê xûnê ê Kurda dirijandin. Her cara derfet ketiye şoreşê de çûne diyalog pê re kirina. Divê em siyasetê wek heyî fêm bikin. Ne em li gor wela rixba min heye divê em teamulê na nizama Îranê yanî Kurdê Îranê ne bi a Tirkî re bikin, ne bi a Iraqî re bikin, ne bi a Sûrî re bikin, em welatê xwe Kurdistanê tev de ava kirin. Min pêşiya Fayz Nûrî Reîs Mehkemet Emn Dewle Ulya got. Min got dilê her Kurdekî veke, her Kurdekî heta el muteamilîn mak ew bi te re jî acanin Di vekê dixwaze Kurdistanek azad û serbixwe çêbibe. Lê qenaetê me anha ew xewn e. Ji ber vê yekê hanê em dibêjin eno divê em kî desthilat bê li Sûriya tevgera Kurdî bi helwistekê bi projeyek siyasî li gel wîna bigihe rêkewtinekê. Spas bo dana vê derfetê. Belê gelekî spas. Mamoste dengê te girtiye? Yê min? Kerema te bes ez komentarekê bêjim. Bêguman kek Mehmûd dema ku Saddam li dar bû kek Mesûd çû destê xwe xist destê wî ew jî Mam Celal bêguman yani wê çexê ew serokek bû ew qa dewletê navnetewî berê xwe nedabûn Saddam. Bes îro ro hemî berê dewletên navnetewî berê xwe dane Beşar Esed. Beşar Esed erê wî hiştin li ser hukum Lê belê ti carî baweriya min tune ku çareserkirinek siyasî çêbibe bi wicûda wî, bi hebûna wî. Û bêguman e wexta ew bimîne îro roha ku em bêjin destê Amerîka de ye, Amerîka û Îsraîl de ye. Amerîka û Îsraîl ku bêjin bela Beşar Esed bimîne û ma û çareserkirinek siyasî çêbibe bêguman dîsa em wek Kurd em ê herin. Em mecbûr in. Yani destî bi xwînê be, bi destî bi bi jehrê be. Bêguman yani ev siyaset e rast e. Ez li gel te min. Bes yê min di gumana min de tu carê ew namîne. Yani erê dema wî dirêj dikin, temenê wî dirêj dikin, kare deh sal dijî bimîne. Ji ber ger Peterson dibêje, bi çareserkirina siyasî li Sûriya dema wê dirêj e. Yani ne anayî, ne demek kurt naqede. Ji ber ana mesela destûrê xistine holê de ji bo jê bê îtalat umr el ezme. Yani ji bo wê krîza Sûrî dirêj bikin. Spas Belê. Belê gelek spas helbet mijar dirêj e û gotinê me jî gelek in em dikarin heta sibê jî biaxivin. Û mijarê me jî gelek in, em bêjin em werin ser mijara xwe yê sisêya, em viya li vir bibirin. Belê em tev bi hev re zanin ku heftekî berê heftekî berê Serok Erkanê Amerîka Mark Milley serdana Rojavayê Kurdistanê kir. Di vî demekî wiha da demekî wiha da ku dewletên Erebî hemî zivirîn Şamê bi Beşar re peywendî danîn û dixwazin pê re bikevin pêvajoyekî erênî, pêvajoyekî baş û Beşar jî wek serokê Sûriyê qebûl kirine û ew dikin. A duduya dîsa hewldana çar aliyên din ku ku Tirkiye û Îran û Rûsya û helbet dîsa Şam ew ê hewldanî jî ew dikin û Serok Erkan ku cara ewilê ye Serok Erkan Amerîka tê Sûriyê û bi awayekî û eşkere dibêje dibêje em ji vir dernayên Em ji vir dernayên. Hebûna me yê vira bi awakî dinê ye û dîsa li hember wan bûyerên ku hatine kirin bertekekî jî nîşan dike. Divê em ê li vir dijayetiya li dij DAIŞ'ê IŞID'ê şer bikin û em ê li Sûriyê bimînin û em ji vir dernayên. Dixwest balekî bide wan aliyan ku binêre tiştê ku hûn dikin em ne li gel in û werhasil bê me bê me mesela Sûriye hel nabe û em ji vir jî dernayên. Heta ew ji wê dernayên dê Rûsya jî li wê be, dê Tirkiye jî li wê be, Îran jî li wê be û mesela Sûriye jî dê wisa biçe. Bi dîtina we yanî piştî tiştê ku min got Mark Milley xwest li gor we xwest çi bêje li dinyayê ku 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 peywendiyê wan bi Sûriyê ve heye dixwaze çi bêje? Yani piştî ew şikestina bêjin zona ku ew dan ambargo danîbû ser nedihişt tişt here û dewletên Ereb ku me behs kir dîsa didin û distînin Sû çiye Rûsya û evê din xwest ji wan re çi bêje yani Mamoste Mehmûd belê. Bi rast Mark Milley wexta hate Rojavayê Kurdistanê û paş wêna jî hate Başûrê Kurdistanê jî. Belê belê belê. Nama dişêne. Ji bo xatirê baweriya Kurda pê zêde bibe û nama dişêne ji Rûsa re ji Îraniya re no ê wa bê min hûn nikarin tiştekî bikin ez nahêlim eger ez nerazî bin bercewendê min neparastî bin ez nahêlim tiştekî bikin. Ez ê te vegerênim kitêba siyasetmedarê zor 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 gewra Endezyarê Îtîfaqiya Ceza Iraqyanî Henry Kissinger dibêje diplomasiya Emrîkî muhimmeta wê nehatiye ku çareseriya bibîne ji ezemata re. Bi qeder ma mesalhê wê bi çi rengî ne li gor mesalhê wa çêdike û karibê seytera li ser ew cihê ku tê de seyterê li ser bike û zîmam el umûr bêxe destê xwe de. Tu cara hilûla ji ezemata re nabînê bileks wa dirêj dike. Mamoste Albaqî jî got meselan wexta licne destûriyê çêbû me got ezemê dirêj dikin wexta hêzê hemahengiyê şoreşê çêbûn me got ne baştir e ji Meclis Wetenî Sûrî yanî muhimma wê ya esasî dirêj dike û parastina mesalhê xwe dike û ji ber vê yeka hinê wê dît alem jê bêhêvî bûne jê bêhêvî bûne dewletek dewletek tu karê bêjê ê ku bi xêra wê mabû Siûdiyê û Îranê dîtin ne wefadar in bi wan re çû îltîca li Sînê kirin û îtîfaqeke bi hevdû re kirin di bin çavdêriya Sînê re. Û serokê Sînê nêzîk wê herê Rûsya, wê herê Rûsya ji bo xatirê hêzên xwe bêxin yek, deqena ew yekîtiya cemseriyê nemênê bibe wela yanî dinyake pere cemser bêhtirin ji qewetê bin. Yanî Amerîka jî pê hiseha inu şaşitiyê nuwê mezin in, şaşitiyê mezin in û a bêhtir jî balkêş dibêje em nehatine dewletekê ji Kurdan re çêkin. Heqîqeta rast dibêje. Ne ji bo çavê Kurda hatina. Ne çi li Iraqê, ne çi li Sûrî û ne çi welatê diçin ne ji bo wiha welata diçin. Ji bo mesalihê xwe û berjewendê xwe diçin. Ji ber vê yekanê em dibînin gereke em wek Kurd, em wek Kurd em her yekê bêjin êzingê me em jî bêjin êzingê me. Em îstîfade bikin ji van otorêdî Tirkê, ji Sînêya, ji Îtîhad Ewropiya em ji ber her du her dukê ku aniha li Sûrî xwedî rol in Yekîtiya xwe Rûsya û Amerîkan di dîrokê de xedir li Kurda kirine. Ji aliyê Rûsya Ji aliyê Rûsya Komarî Kurdistan Mehabad kirin qurbana mesalihê xwe tîfaqiya Lozan dêle sîvir anî ez te re bêjim dana Efrînê bû Amerîkan tîfaqiya Cezayira xiyanî ji bo tîfaqiya zihê Cezayir anî hicra melyonî çêkir dana Kerkûkê bo vaylî Tirkiyê îzen heyat mesalihin em jî ji xwe re hêkê xwe nekin silkayê dewletekê tenê de em karibin teamula me bi hemû kesî re hebe yekî xedir li me kir êdî hebe em karibin ji ber qenaetê me ev dewletê li ven herêma ser û ber bê hêzên ji derekî nikarîbûn bigihina va asta ji ber vêna em mecbûr in teamulê bi van hêzên dî re jî bikin lê Em hemû hêkê xwe nekin selikekê de û em hemû îtîmada ser yekê nekin û şoreşa Êlûnê, şoreşa Êlûnê nimûne ye ji me re. Şoreşa Êlûnê berî di azara 75 de beriya wêne Saddam digot topek min mabû kuta îtîfaqê yazdehê Adarê çêkirin. Ez mecbûr bûm îtîfaqê yazdehê Adarê danî. Dewletek bû. Dewletek bû ji ber îtîmada wê Amerîka di rêya Îranê re bû. Îtîfaqiya Cezayira xiyanî çêbû, Tumbu Suxra, Tumbu Kubra û Ebu Mûsa dana Şahê Îranê, sed danî ber alîkariyên ku têne şoreşa Êlûnê re, ew şêr û dewleta efû ew dewleta di wî ketî de hebû. Cihê azadkirî îdarat hebûn, perwerde hebû. Mamoste mamoste efû dê Beşar Esed jî were bi Kurda re rûnê wisa? Beşar Esed wexta Kurd bi helwistekê bin, yek mewqifê bin û doza wan ser her tiştî re bê, wê Beşar Esed wexta çawa destpêka 2012 xwest xwest wa bibîne ji bo xatirê karibin xwe bi wa biparêzê. Wê hingî dîsa wê iltica êlwa nake. Wê êbwara rûnê wexta Kurd yekî bin. Lê wexta berê hineka pê de ya. Berê hineka Îranê de ya. Berê hinka Tirkiya de ya. Berê hinkiya nizanin berê wa ku de ya. Mustehîl e vî rengî kes. Yanî kes nabe hevalê zeîfa. Alam peymaniyê bi hêzên xurt de dikin. Yanî Beşar el-Esed edî ser bêjim eger bi aqil bana û îstîfada ji wan diktatorê beriya xwe çêbûbana rewşa Sûriyê nedigihava vê heyanê. Belê. Belê gelek spas. Birêz Xoşnev me behs kir camêr ji nişkava da cara ewilê ye hat hat Sûriyê û çû ba aliyê Kurda çû bû ba rêveberiya xweser bi wan re rûnişt û li wê hinekî beyana jî da û sebebê wî jî me hinekî behs kir me got îşte danûstandinên Ereba carekî din, dewletên Ereba carekî din bi Beşar re û şikestina ambargoya li ser ê aborî li ser Beşar dîsa û her wiha danûstandinên Tirkiye û Îran û Sûriye û bi hev re dîsa bi Beşar re. Amerîka jî got hop Ya jî ev camêra ha got binêre ez serok erkanê Amerîka me tên vire û ji we re dibêjim eva wiha naçe em ji vir dernayên û. Peyama xwe da û derbas bû çû. Cenabê te çawa dibîne va ji bo ji bo hem ji bo pêşeroja Sûriyê û hem jî ji bo vî rewşê dê çawa hel bibe? Belê. Ji xwe berî wê na ez dixwazim me jî wek hevalê mamoste Ebdilwaqî bibêjim ino ji bo mesela Beşar el Esed û ser hukm derê hanê yanî ez jî dibêjim mistehîl e ku Beşar el Esed karibe li ji nivr li Sûriyeyê bibe dewlet bibe desthilat û hukm li Sûriyê nema çêb yanî naza bitê piştî ew qawêran kirim û ceraim û tiştê ku kirine yanî mistehîl e ku Beşar el Esed karibe ji nivr li Sûriyeyê hukm bike. Em ê ser mijara a serdana Mark Milley reî Serok Erkanê Artêşa Amerîkî ji bo Rojavayê Kurdistan. Yani derîna min de ew nameyekê dişîne ji rejîma Esed û hevalbendê wê nare inu dibêje û piştî nemaze ew wek ew deriyê vekirin ê Sûriyeyê ji bo wa dewletê Erebî çêbû û taban hemî jî bi serperiştiya Rûsayê û Sîn inu dibêje ez heme û bêyî me ti çareserî hundirê Sûriyeyê de çênabe. Anha tiştê em lemis dikim yanî tehalifat hevbendî Sûriyeyê de çêdibin. Ev hevbendiya Rûs, Tirk, Îran, Sûrî li alîkî ku dixwazin rejîmê li ser desthilatê bihêlin, dixwazin ew herêmê ku hatine dagîrkirin ji aliyê wan çeteyê hanê ve Sûrî bi riya Rûs dixwazin ji destê Tirka derxînin û têxin destê vegerin dîsake rejîma Esedê. Li aliyê din hevbendiyê ku çêdibe Emerîkî û Îsraîlî û ev hevalbendê xwe dewletê Ewropî wana ew jî dixwazin ku Sûriyak pêşerojê Sûriyak demokratî bê destûrek nih ji welat re bê danîn mafê hemî pêkhatiyan tê de hebe. Lê ez Bi rastî jî di vê meselê de jî mesela peywendiyê Kurd bi Amerîka re dîsakê jî ez hinekî ne geşbînim. Ji ber ew jî dîsake dibêjim sûc sûcê me Kurd e. Yanî gerek berî ku Kurd şer bi DAIŞ ew derê hanêr bikin ana yanî wek emze wek pelek reşnivîsek ba belgehek bi Amerîkana re emze bikirina ji bo mafê miletê Kurd inu exî em ê şerê DAIŞê bikin em ê xwînê birjînin em ê ew bikin derê hanê bes bilmuqabil tê jî Tê bi kêmanî bi kêmanî tê me biparêze di demekê de ku ti êrîş ji dewletên va dewletê dagirker derê han neyên ser Kurd û em nebin bi di dawiyê de wek dibêje em ji Mûlid bê Humus dernekevin. Yanî anha bi rastî jî ez hinekî metirsîdar im piştî ewqa xwînrijandin û 20,000 şehîd û derê hanê di dawiyê de jî em di Kurd di dawiyê de em em bê tiştek derkevin wek ku Jonathan Rampel jî dibêje ino tiştê ku Kurd heme bi devê tivingê û bi xwînê qezenc dikin li ser masê jî hema di deqîqekê dikarin beravêtî bikin. Wek nimûne em karin bêjin Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî jî ew jî nimûne bûn. Yanî ême nerîna me ez bawer nakim ku Mark Milley tiştek di xurçika wî hebe, tiştek di bêrîka wî na hebe ji bo Kurd. Ji ber hema ji mêj de divêjin Emerîkan dibêjin hema şerê me bes hatina me ji bo Rojavayê Kurdistanê hema em şerê DAIŞ'ê bikin û em DAIŞ'ê bişkenînin erê em alîkariya hêzên Sûriya Demokratîk dikin madiyên û manewiyên û derê hanê lê me tu soz bo re nedane me tu belge bo re emze nekirine û em ji sibe ji we re di pêşerojê de dewleta Kurdî ava bikin yan tiştekî Kurdî em ava bikin. Belê. Mamoste Elbaqî di siyasetê de carna meriv hinek tişta rûbirû nabêje heta ku derfeta wî tê ku meriv îca êdî eşkere dike wî dibêje her du mêvanê me jî gotin Amerîka di buxçika wî de ji bo Kurda tiştekî tune û Kurdek Kurd jî tişt naxwazin ew çaxa Amerîka Kurda bi kar tîne û Kurd jî şerê wî dikin ji bo wî şer dikin li dij DAIŞ'ê gelo çima li dij DAIŞ'ê madem ku hesabekî Amerîka tune be li wî herêmî çima li dij DAIŞ'ê şer bike û cenabê te li ser hatina Mark Milley çi dibêje û bi rastî jî tiştekî Amerîka ji bo Kurda heye ya tune ye? Belê, belê spas kek Mîrza. Hatina serdana Mark Milley ne serdanek rotînî bêguman. Serdana gelek signala dide. Yek jê bi kêmanî tê ew leşkerên wê yê ku li herêmê nin wa piştevaniya wa dike. Ji ber dema dawî de bi dronên Îranî gelek êrîş hatin ser wa kirin. Yani piştevaniya wa dikirin û hûn li vir in em jî piştevaniya we dikin û em ê wek hêzeke Emerîkî em ê li vir bimînin. Ji ber çima wekî din jî planek siyasî heye ji Amerîka di herêmê de. Yani dema ku Mark Milley hat wezîrê yê berxwedanê eger em bêjin wezîr dîfa yê Amerîkî jî li herêmê bû serdana Kurdistana Başûr kir. Demek ew tevgera wayî leşkerî di herêmê de planek wa heye stratejîk. Ew hertim dibêjin Amerîkan no em ê herin ciyekî ku em karibin Rûs Rûsya Rûsya li ku be divê em wê dorpêş bikin. Yani Rûsya li Sûriyeyê divê ew hêza Rûsî kêm bike. Wekî dijî mesela Îranê derbaskirina Îranê Sûrî planek wê heye. Hertim Îran dibêje yani ew xewnek wê ye ew cê bêjin kevana Şiî Hilal Şiî. Erê ew Amerîka dixwaze bibe kelem ji wê çikêre ji wê plana ya Şiî re. Belê wê hîdayê re. Ev signal signala herî mezin ez bawerim da Tirkiya. Tirkiya îro ro dibêje yani Tirkiya ji ber xwe gelk erê di NATO de ye dê gelkî nêzîkî Rûsyayê gelkî planê Rûsya pêk tîne. Ew dibêje heger tu bi Rûsya berdewam bike îro ro ew dijminê di nav dikewan eger bêjin Kurdên an Qesedênin ez piştevaniya wa dikim. û ez ê piştevaniya wa bikim ji ber planek me heye li vir hertim şerê DAIŞ heger ez piştevaniya Hesedê nekim hêzên demokratîkî Sûrî wê demê tê DAIŞ'e dîsa derbasî Sûriya bike û dîsa jî dîmena siyasî bi tevlîhev bibe û bibe girêdkwîkî. Demek ew yanî hemî ev signal henin. Ev signal henin û yê min gumana min de tu carî tur Amerîkan vê meydana Sûrî wê wê ji dest xwe nebin. Ji ber îro ro eger em vegerin plana meselen Trump dema Trump Trump bi devkî got ez ê derkevim ji Sûrî yekser gelek tişt hatin guhertin. Tirkiye xwest xwe bike ji dêvla Amerîkana li Sûrî û serê kaniyê û girê spî xist bin destê xwe de. Wekî dî jî Rûs yekser hatin balafirgeha Qamişlo dagîr kirin yani xistin bin destê xwe de. Amerîkan got wela me xeletek gelekî mezin kir. Dîsa jî leşkerê xwe anîn herêmek cêr bêdramêlan li wir basek çêkirin gona em ji vê herêmê dernakevin. Yani xeletek di dema Trump de çêbûyê ez nebawerim îro ro di dema Biden Joe Biden jî dubare bibe ew ê li herêmê bimînin ji ber gelek ecendê we henin wê Kurda bi rengekî îndirekt biparêzin mesela ku Hesedê bimîne yani wexta Hesedê bimîne û rêveberiya xweser bimîne ew bi gumana we wek parastineke ji bo Kurdayê an jî bo Kurdên wir tu tade zor li wan heye bi taybetî ji aliyê Tirkiya ve. Belê. Belê. Gelekî spas em hatin dawiya bernama xwe û hê sê mijarê me jî hene em ê wî hefta pêşiya me biaxivin êdî. Eger hebin gotinê we dawiyê her yekî deqekî eger ne wextê me nîne. Kerem ke mamoste. Piştî spasiya her du çarpel û Peyv TV. TV û karmendê wêne bangewaza min di rêya we her kara ji tevgera me û Kurdî Sûrî re bi rewşenbîrê me bi serbixweyên me feşarekê deynin ser me tev de em li xwe vegerin û bibine bi helwistekê û em berjewendê Kurdî deynin ser hizbayetiyê re hizbayetî ne armanc e ji me re alaveke ji bo pêkayîna Ma ewa doza netewa Kurd e, doza neviyên me yê tên e. Û spas dubare ji bo wan. Di do ji bo DAIŞ'ê min ji bîr nekirî, xwe ji bîr nekin ku Hillary Clinton di munafesa wê bi Trump re digot ême me DAIŞ çêkiriye, armanca me bi çêkirina DAIŞ ji bo parçekirina Resm el-xerîte careke dî Tirkiye spas bo we. Em em ê carek din li ser wî biaxivin mamoste. Berê birêz Xoşnav. Wala ez jî ne di dawî ez jî spasiya we dikim ku em kirin mêvanê xwe vê şeva hanê û serkeftin ji hemû endam û aliyên ku di qenata Peyv TV û Çarpel Media de kar dikin û heta hevdîtinek din jî bimînin di nav xêr û xweşî de. Spas ji we dikim. Belê, gelekî spas ji bo we hemiye û carek din hûn bi xêr hatine. Bi hêviya ku carek din em. Gelek carên din em di bernameyê wiha de hev bibînin. Mamoste Elbaqî tiştekî bêjî? Wala dixwazim spasiya hemî kesên ku li me temaşe dikirin û komentê xwe dinivîsandin. Taybet mendiyek ji bo Kek Silêman Mihemed Gerro gelek nivîsand Ehmed Mer'an, Fatma Yusuf, Mihemed Zekî, Salar Selîm. Yani silav û rêz ji bo we û rêzgirtin ji bo komentarê we hemî tiştên we dinivîsandin rast in. Nerînin we nerê lê rastiyek tê de heye bêguman û cihê rêzê ye. Me tanî ser ekranê lê mixabin me neşopandin ev jî kêmasî belkî. Me dixwest me dixwest em bersiva wan bidin mamoste Ebdaqî lê me dem tune bû dema me kurt bû bi rastî me nikarî. Rast. Her wekî dî em spasiya her du mêvanên ezîz dikin mamoste Mehmûd Mihemed û Xoşnav Mûsa û spas ji bo te kek Mîrza got ev xelek baş birêve bir. Gelek spas bo her du mêvana jî û bo cenabê te jî û her wiha spas bo ew bînerê me ku ji destpêkê heta niha bi şîroveyên xwe, bi têbiniyê xwe, bi pirsê xwe beşdar bûne û her wiha spas bo hevalê me yê pişt ekranê ku heta niha derdê me dikişînin, me dibînin. Belê em spasê wana jî dikin. Belê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV heta bernama me îro li vir qediya em ê li vir biqedînin û spas bo we hemiya bi hêviya ku em bernamekî din carekî din bi hev re bin şeva we bimîne xweş bi xatirê we heta bernameyekî be. Gelek spas. Ev baş.